Êvara we bi xêr bînerên Çarpel Medya û Peyv TV'yê îşev dîsa ez û Mamosta Elbaqî û her wiha sê heb mêvanê me hêja bi hev ra rojeva li Rojavayê Kurdistanê binirxînin. Li gor wî çend xal, çar pênc xalê me hene ji bo xala hevalê me yê rejiyê vîdeokî amade kirine. Pêşî em ê temaşeyê wan vîdeoya bikin, paşê em ê derbazê bernama xwe bin kirin. Belê her wiha we temaşe kir. Ji niha ve ji we re bêjim sê heb mêvanê me yê hêja hene. Di nav mêvanê me de hem îşev siyasetmedar hene û hunermend hene her wiha rojnamevan hene. Em ê îşev bi giştî bêjin hemî aliyên ji nav gel em ê bi hev re guhdariya ya jî mijara şîrovê mijarê xwe bikin. Lê pêşiya wî de wek her gavî Mamosta Elbaqî dê mêvanê me bi kurtasî bide nasîn û paşê jî em ê derbazê xalê xwe bin. Kerem ke mamosta. Belê spas Kek Mîrza, temaşevanên hêja êvar baş bi navê Peyv TV û Çarpel Medya. Em xêratinê bi teva dikin û xêratinê bi hersî mêvanên ezîz dikin. Ez ê bi kurtiyana kurtejiyana yek yek ji wer bêjim. Ez hêvîdar im ku baş be û di gor tiştê ji min hatî nivîsandin ez wê jî bêjim. Em ê dest pê bikin ji ber jina yekem di nav me de yê Sekîne Xan, Sekîne Hesen. Ew ji xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ye li gundê Robariyê ya ku dikeve herêma Dêrka Hemko ji dayik bûye. Îro ro li Kurdistana Başûr li wir bi cih dibe. Lê berî wê ji dema ku ji dayik bûye çûye mala xwe veguhestinin Dêrikê, bajarê Dêrikê li wir xwendina xwe kiriye heta ku bekalorya jî xwendiye. Lê ji ber ku bi biçûkanî zewicî wê çaxê dem tune bû ku xwendina xwe berdewam bike. Ji ber vî hawî jî xwendin li wir hat rawestandin. Lê belê di tevgera siyasî de ew bi xwe ji malbateke netewperwer in. Gelek malbata wê navdar e di warê siyasetê de mijûl dibû û bandora bavê gelekî lê hebû. Ji ber vî hawî ew jî bi temenek biçûk ket tevgera siyasî ya Kurdî. Li wir Sekîne di dema şagirt bû gelek çalakiyê wê di nav şagirtan de hebû di warê siyasî de û ket partiya El Partî eger ez neşaş bim li wir jî hêdî hêdî ji endametiyê bû endama navxweyî paşre navendî û paşre jî bû mekteb siyasî îro rojî nûnera partiya xwe ye li Herêma Kurdistanê. Wek ez Sekîne jî nas dikim nîviskar e. Gelek cara berhemê wê dixwînim li ser rûpela wê ya Facebookê. Çi di warê helbesta azad de û çi di warê gotarên siyasî û civakî de. Bi zimanê erebî dinivîsîne û ez hêvîdar im ku rojekê ji roja bi zimanê kurdî binivîsîne. Taybet ana li Kurd. Wilo bi kurtî Sekîne Xan me ew got heger tiştek kêm hebe paşê dikare bîne ziman. Baş e? Spas dikim, spas dikim mamosta te. Kurtayî taze dikim. Ez ser çava. Mamosta Xidir Abdulkerîm hunermendê hêja berî her çi ez pîrozbahiyê li te dikim got ew xelata nav dewletî te wergirt her bijî. Şêwekarê me yê hêja ji me ji ez Xidir nas dikim şêwekarekî balkêş e. Ji xelkê me yê Hesîçayê ez barim ne. Bingeha min ji Amûdê ye bes ez li Hesika mezin bûm. Yela kokê em bo helê Amûdê jî nexeydin çi kuş kokê ji Amûdê ye xelkê me Rojavayê Kurdistanê. Taban ji ber ku çalak bû di warê siyasî de di warê siyasî de hat girtin serdema Hafız el-Esed şeş dor heft sala li zîndanê dima tiştekî gelekî nebaş bû di jiyana xortekî nû hatî wer heft sala têke zîndanê tişkî yani bandora gelek mezin li li nefsiya wî tê kirin. De sala 2002 de ta ana çalakvan di warê mafê mirovan de wekî dijî sala 2014 koçber bû hatiye Almanya, îro Almanya dijî. Wek şêwekar 18 pêşengehên wî tena xwe li dar xistine şeş heft ji wa li Almanya. Wekî dijî tê bîra min yani cara yekem belkî li Qamişlo pêşengehek li wir vekiribû. Li vê dawiyê jî xelata wek me got navdewletî ji bo hunermendên kêmnetew li cîhanê ji aliyê Yekîtiyên Netewa UN ya ku mafê mirovan mafê mirovan wergirt ya mafê mirovan wergirt. Her wekî dî jî Borda Emrîkî Borda Emrîkî bawernameyeke dabûyê wek mirovê pêşîn di 2025 de ku ya ku ji bo aşîtiyê û hezkirinê li cîhanê belav dike. Yani çiqa bandora wî hebû di vî wade ew xelat jî wergirt. Ez bawerim ev tenê bûn di derbarî kurtejiyana te de Xidir. Belê belê. Hebe baş dikar bêje hevala. Em bên cem Raman, Raman gencên delal. Ew jî ji malbatek Kurdî perwer e. Bavê wî bi xwe endamê mekteb siyasî bû di partiya Çepê Sûrî de. Lê Raman bi xwe derbasî PDKS bû di sala 2001 de wek çalakvan. Xwendina xwe di warê ragihandinê qedandiye. Li Enstîtuya Şer û Aşîtiyê ya Almanî li Libnanê sala 2010. Li wir bawernameya xwe wergirtiye. Xwendina IKT jî kiriye. IT, IT, Information Technology, warê data, komputerê. Û wekî dî jî diploma xwe di warê digital security wergirtiye. Çawa yek diparêze meselê digital. Ji kesên pêşî bû ku bi şoreşa Sûrî dijûl bû û wekî dî jî di wê demê de gelek komîtên hevbendiyên an jî lîcan tensîq jê digotin damezirand bi hevalên xwe re sala 2012. Û yek ji damezirandinên Partiya Cemhûrî a Sûrî bû ya ku 2014 hat ragihandin. Di şerê Kobaniyê de 2014 beşdar bibû wek ragihandin wek peyamnêr bo Zagros û Dengê Kurdistanê. Di sala 2015 hat Almanya û şehada xwe jî wer yani veguhest wek şehada Almanî îro ro wek ragihandin li Almanya kar dike ew xwe müdîrê radyoya Dengê Ewropa li Almanyayê. Raman ez bawerim ev tenê bûn derbarê jiyana te. Mamoste Mêrza ev bûn. Ez hêvîdar şevanê me jî tev guhdar kirbin û dilxweş bin bi hersî mêvanên me yê ezîz. Kerem Spas. Gelek spas mamoste Elbaqî ez carek din ji bo her sê mêvanê xwe dibêjim hûn bi xêr hatine û her wiha ji bo temaşevanan carek din bînim bîra wan eger bikaribin bi têbinî û pirsê xwe bernama me dewlemend bikin em ê kêfxweş bin û ez ê derbasê pirsê xwe bibim. Hûn dizanin ku 19 û 20 vî mehî de li Duhokê sempozyumekî pêk hat. Di wî sempozyumê de navê sempozyumê bi kurmancî li Rojhilata Navîn ewlekarî û lihevkirin ya jî aştî bû. Di wê de gelekî kes beşdar bibûn û her wiha em dibêjin mijara me ew bû ku li vir pirsa me ew e Mezlûm Ebdî, General Mezlûm Ebdî beşdarê wî. Konferansî bû û sempozyûmî bû û li wê bi rastî gotarekî 17 deqeyî pêşkêş kir û di gotara wî de gelek tişt hebûn. Eva bi xwe hem di raya giştî de raya Kurdistanî de û hem jî di raya giştî de dengvedanekî mezin pêk anî. Êca ez bi xwe dixwazim ji mêvanê xwe birêz Sekîne ku bi xwe li Kurdistanê ye, li Başûr e û bi germî wî temaşe kiriye. Li gor siyasetmedarekî beşdarbûna wê derê ê Mezlûm Ebdî û dengvedana wî divê meriv ji aliyê kurdewarî ve, ji aliyê Kurdistanî ve çawa şîrove bike û çi peyam pêşkêş kir Mezlûm Ebdî Kerem kir. Spas dikim ser firsata û careke dê êvara te û mêhvanê te û gelê li me temaşe dike çi kesê li me temaşe dike bi xêr bên. Hatina Kak Mezlûm Ebdê li Kurdistanê ne cara yekem e. Eve gelek cara çû hatiye lê vê carê bi şêweyekî dî bû hinek pêşwaziyeke giring jê re çêbû wek te jî daxuyanîkirin çi ji aliyê ragihandinê be çi ji aliyê ku kesê dîtir be ji ber ku hikûmeta Kurd dengê min tê ji ber ku hikûmeta Kurdistanê roleke wê ya taybet heye û bi taybet serok cenabê serokê Mesûd Barzanî di dewreke wî ya giring heye li pirsa Kurdî û bi taybet dîsa li pirsa Kurdê Rojava û dewreke wî jî heye di nav derdorê dewletê herêmî û çi dewlet yê civaka nav dewletî bê çi dewletê ku tesîra xwe li krîza Sûrî hebe roleke wî ya bilind heye bi misdaqî. Ez dibêjim hatibû vê dê wek ew hişkere nebû hewqasî yanî nehate ser ragihandinê nedihate xuyakirin ew ew nama ku ji hev re şirove kirî çûbû li ez dibêjim wek qenaetê xwe wek texmîna xwe ez dibêjim namekek bû ji Kak Mezlûm re got cenabê serok jê re got ew name jî Kesê nav dewletî cenabê serok têkiliyayî bi ware kiribê, tewasilek bi ware kiribê, namek jê re şandibin, ew name jî bi Kak Mezlûm re guftûgo kiribê li ser îtîfaqiya dihê Adarê weke hûn hemû jî zanin, hûn hemû jî dişopînin. Ev îtîfaqê jî yanî ev hevpeymanî jî gelek nema yanî dem demê wê gelek nemaya û bixwazin ku bi rengekî aşîtî Ev tîfaqê herê serî bê ku şer çêbibe û bê ku careke din deverê me bikevin bin mexeteriyê de yan bin şerekî de ew şere jî ew hêza ku bi rastî hêz cem me nema yanî xelk westa heye ev 14 sala şer û pevçûn çêdibe ez dibêjim belkî bêhtir ser wê ser wê xalê terkîz kiribin ew name jî ekîd wek min gotî û destpêkê de jî min got Ev bi dewletê ku ku dewra wa li krîza Sûrî de heyî wa xwestiye ku hinekî bi wek wek cenabê serokek merce'iya mala Kurdiya bikaribê ew weke tefahumekî pê re bike vê namê bigihênê de. Belê gelekî spas. Ez ê werim ba Rêzdar Xidir wek şêwekarekî ku meriv li wî dîmenî binêre û û li gotinê Rêzdar Mezlûm Ebdî binêre, peyamê wî binêre, wek şêwekarekî tu yê şêwekî çawa çêkî, wê tu yê resmekî çawa dayînî jê re. Belê, êvar baş ji we û temaşekirê we re. Bi rastî berî giştikî Ev piçekî rewşa min tenduristî ne gelekî ez biborînim ge dengê min ne gelekî zelal be ez spas spas. Lê ez karim bêjim ino çîrok girêdayî bi tiştin kevn re yanî bi rojhilata navî bi taybet re û berî rawxandina rejîma Esed. Gitê bîra me berî rawxê Erdogan behsa tişna dikir. Digot çavê Îsraîl li Anadolê yî. Bi dû dê berî û bangin şand ji Beşar Esed re jî xwest hevpeymîn hevpeyvînê pêr çêk û danûstendinê. Piştî wê ê min di baweriya min de ev netîca piştî ziyareta kek Mesrûr Berzanî bi berî rawxandina Esed bi demekê gi Erdogan dît û bi hevdû rûniştin, ew bingehek bû ji bona mexeteriya. Gihatî Rojhilata Navîn piçkekî li ser Erdogan ser xwe sivik bike û ha wiha berjewendiyê Kurda ez bawer im di vê meselê giştikî de heye ne bes Kurdê Rojava û Kurdê Başûr heta Kurdê ê Bakur û Rojhilat. Ji ber gava em dibînin Meselen Dewlet Bexçelî dibêje ez dixwazim herim cem Ocalan hepsê, ez ê herim hevpeyvînê pêr bikim. Çîrok giştik wilo bi rengekî ji renga girêdayî bi hevdû re ez gava ez diresimînim kek Mîrza ez dibînim tabloha min tê dagirtin gelek nûçe tê de ne, gelek name tê de ne. Ji ber wilo gava ev yanî ev hevpeyvîn çêbû a li Kurdistana Iraqê yan Başûr evaya wek dibêjî netîce bû. Netîca tiştê gi berî aneka çêbûn hevpeyvîna dehê azarê, netîca guftugoya di hundirê wek gi te got sempozyoma a aşîtiyê ev çîrokana giştik bûn sedemek gi ev yanî kek Mezlûm bi van peyama derkeve. Ez dibînim îro ro Yanî wek qewê qewetê ê navdewletî dibînin îro ro Kurd jî piştî sed salî ji Sykes Pico ji îtîfaqiyatê gi çêbûn ê gi zor û zehmetî li Kurda hat gerek piçkekî tawîdkirin ji wan bê kirin lê ew jî nikarin wilo bi şiklekî mubaşer û evaya xebatek Kurdî jêr lazim e bi rastî ne bes in û em ê rûnên Wek Kurd em ê li benda bêkanî dewlet çi ji bona me dibêjin û piştî bîskekê em ê vegerînin. Ji ber wilo ez bawer im wek xwişka Delalî jî got, merceiya Kurdî îro Serok Mesûd e. Ew yanî bingeha û wek dewlet jî wilo lê dinerin û milet jî wilo lê dinerin û vegerandina Kek Mezlûm gava çû Hewlêrê û çû ew hevpeyvîn dîtin û berî berî vêya jî yanî berî vêya di derba çûna Kek Mezlûm li Hewlêrê hebû. Evaya giştik bû sedemek û îro rom berjewendiya Kurdî gi Kurd hevdû bikin berî wê jî ji xwe ew a li Qamişlê çêbû a 26 Nîsanê ew kongra gi çêbû ew jî cizek ji meselê bû ji bona xatirê û ez bawer im ev yanî belkî ne bi şiklekî mu'lenê ji qîbelê dewleta û xaseten Fransa û Amerîka belkî ne şiklekî wilo gelekî xwaneyî lê têkelîn û gotinên wan tê de hene gerek Kurd li hevdû bikin ji bona xatirê berjewendiyê wan cî bê wek tê bîra me berî 30 salî gava bi yekîtî û demokratî li hundirê başûr çêbû û dîsa wan anîn ser masakê danîn dixwazin dîsa vêya dubare bikin ez wilo meselê dinerim ez wilo tabloha min wilo dibêje belkî nerîn rast be belkî tiştin şaş tê hebin lê bi nihayê ev tehlîlê ev nerînê hîna tiştek wilo yanî mekşûf xwanê nekirî ez wilo meselê dinerim. Gelekî spas, gelek spas bo resmê te bo şêwekariya te. Belê em natin ba Raman Kinco ku ku bi xwe jî rojnamevan e, rojnamevan e û helbet guhê wî li ser van tişta ye û van tişta jî bi bi hûrgilî gudar ew dike dişopîne. Rast e Mezlûm Ebdî ji vî pêşiya vî de çend carekî çû Başûrê Kurdistanê li wê hevdîtina jî çêkir lê ewa li riyê dinyayê wek resim wek ew nehate belakirin wek wek nûçe Me bihîst û me dixwenda û me behsa wî jî dikir lê cara şêweyekî din resmî bi bi ji aliyê Herêma Kurdistanê ve li zankoyekî ku zankoya Amerîkî li wê li wê sempozyumekî tê ew kirin û her wiha Mezlûm Ebdî jî wekî axaftvanekî wek beşdarekî resmî ji wê ji wê re tê vexwendin tê wextê ku min bi xwe bi zindî gudarî dikir Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî wextê pê re hevpeyvîn çêdikirin pirsa wî kirin ewî got gere li vir be gere hatibe vira û wisa bi ken jî got yanî ji riyê Dinyayê re hat gotin ku êdî Sykes Pico tu ewkê wî nemaye, derz lê ketiye, pêşî li Başûrê Kurdistanê, niha li Rojavayê Kurdistanê û derên din jî êdî Sykes Pico ewkek wî nemaye. Em niha hûn çawa diçin Amerîka û ê kesê din diçin ba Şer'a, em li vir êdî General Mezlûm Ebdî li vir resmî li riyê dinyayê bi heyeta wî ve bi Berpirsê derve Îlham Ehmed û heyeta wî ve em me aniye vira ew ê biaxife li riyê dinyayê em wî eşkere dikin. Bi dîtina te tu çawa şîrove dikî? Yanî hem gotinê wî ku 17 deqe axifî û gelekî peyamên giring jî da. Heta ji dinya re ji Amerîka re got got ew tiştên rûmeta ku hûn didin şer'a eva 12 sal e 14 sal e ez şer dikim vî welatî diparêzim we diparêzim divê hûn wî ewî jî bidine min tu çi dibêjî? Belê di serî de silav û rêz bo te û bo temaşevanên te hêja û mîvanên te ezîz yek bi yek. Lê ez dixwazim hindekî tiştek kek mamoste Abdulbaqî wanî ser ziman ez rast bikim. Destpêka ku ez tevî tevgera siyasî bûm ne Partî Demokratî Kurdistanî ya PDKS meselen em bên el partî na PDKS ê Kurdî Sûrî bên qosên konferans Sûrî re dibêjin. Teşbîh hev dibin lê ew ya bi xwe ye ji bo ku misdaqî bîtir hebe belku hindek kesên PDK el partî meselen hevalên me ne û silavrêz bo wana bêjin na raman meselen ne hevalê me bû na domniyan raman hevalê we ye wê her bîmnê hevalê we hûn mecbûr in yanî. Ya piştî wî spas ya piştî wî nayê ê herî giring di vê yekê de dibe ku yani ez dixwazim hindekî tişt nebînim ser ziman ku ê di bin kulavê de em bibêjin ne îhane ku wekû li ser weşanan yan li ser ragihandinan yan li ser ekranan yan ku li ser dezgehan dibînin. Çûbûna General Mezlûm Ebdî daxwaziya dezgehekî bû, ew wê dezgehê daxwaz kir ku beyetê hazir bê, ne bi şeklekî fermî bû, ke ne bi şeklekî fermî bû ku di riya hikûmetê yan hikûmet ku wî fermî daxwaz bike pê re danişê yan tiştên ku li hîro li ewê çêdibin Rojava û yan em bê Rojhilata Navîn ku çêdibin guftugo bikin yan nîqaş bikin ya meseleyê sekîsbî ku em wilo mehekê dest mehê destê xwe kin wê û xerîtê hema bi keyfa xwe jê bibin na. Teksîfê ku her heye wê bîmnê heye. Çûbûnê general nêherandina min tiştekî dîn ez lê dinêrim çunkî ê min wekû em ke ragihandin taybet ez keraman divê ku ez hindekî paş de bizivirim. Baş e çima vê demê bi taybet Piştî ku dewleta Tirk daxwaza aşitiyê kir bi Abdullah Ocalan re berêz Abdullah Ocalan û piştî ku hindekî dixwest yanî ragihandinên çavên ragihandinê bidin ser xwe ku em wekû dewleteke aştîxwaz in û aştiyê dixwazin û hêrva wêrva ji ber dewleta Tirk nikanibe General Mezlûm Ebdî re danişê guftugoyê li gel wî bike li ser em bêjin çarenivîsa Rojava be, çi Başûr be, çi Bakur be yan Sûriyê tevahî be ji ber navî wan de terorê dê ji bo ku nebin bi terorê re rûniştine kesên terorîst re rûniştine û haşa ku ew terorîst bin di riya dixwastin peyamê xwe bigînin general di riya herêmê di riya kak temen dirêj bit înşallah emrê wî dirêj bit kek Mesûd Berzanî yan kek Nêçîrvan yan kek Mesrûr di riya dezgehekî ku hindekî Kurdan kom bikin û bin re jî peyamê xwe bigînêkê. Peyam li ser ragihandinê nehate belavkirin lê çûbûna general û dayîn standina guftugoyê em bêjin di nav çar dîwaran bê ku ragihandin bizanê taybet li ser çarenivîsa berêz Abdullah Ocalan û ya Rojava hate nîqaşkirin bi derece yek. Yanî gotin win Abdullah Ocalan dixwazin bê serok jiyan nabe. Rojava, roj, rojhilat, başûr, bakur ne xem e. Xema me azadiya serok Abdullah Ocalan e. Talema hûn wisa dixwazin dewleta Tirk dibên em ê wî berdin û Salaheddîn Demîrtaş em ê berdin em dest bi vê rêyê bikin yanî em Vê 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 tayrê ew e teker em bên dolabê aştiyê bariş weko ew dibêjin em rêva hindekî bibin yanî pêş de bidin şurut û şert û mercê xwe danîn ne dananîn bil beramber vê yekê em çişte çi dixwazin we daxwaz kir azadiya Serok Abdullah Ocalan temam ser çavan em ê vê meselê çê bikin û tişte dîn hane di bin de heyne meselen em bê tiştên hiqûq em bên muwatanê û tiştên hane ku nehejiye ku mirov li ser biaxive hate ew ya hate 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 kirin yanî ji bo ku wekû dibên xesîl me el wecih bî mene yanî bi vî rengî yanî avên çavê xwe bêne şiştin ji ber gelê Kurd. Bê ka we çi bo me kiriye, we tenê bo Serok Abdullah Ocalan kiriye meselen. Ya piştî wîna ez bên peyama Tirkiyê gihîşte wan wê ew jî pêşerojê daxwaziya Tirkiyê bi cih bînin. Rojên ku bên avise bi em bên bi gelek tiştên belku ne di xizmetê Kurda de bê, belku ne di xizmetê doza gelê Kurd taybet li Rojavayê Kurdistanê bê, piştî wî na ê Bakurê Kurdistanê. Lê em ê çaverê bin. Em nikarin yanî nestebiq el ehdas berî ku hedes bibe, berî ku tiştek biqewimit em bînin ser ziman. Em dixwazin hindekî tiştekî di dilê xwe de bînin ji bo ku ew dema ku hat rasterast derkevît yanî û gelekî spas. Gelekî spas Raman. Mamoste Elbaqî em zêde ewk nakim, dirêj nakim. Min ewan pirsê ku min ji mêvanê xwe kir her wiha ji te ben ji cenabê te dipirsim. Di vir de armanc armanca anîna Mezlûm Ebdî di wî konferansî de hem ji aliyê hikûmeta ya ji siyasetmedarên Başûrê Kurdistanê ve û hem jî ji wan aliyên kesên ku wî konferansî dirust kirin bêjin Amerîkaya tê de, Îngilîze tê de ya jî Fransaya tê de ez behsna ez ê ji te bipirsim armanca we wana çi bû ku Mezlûm Ebdî Rast e pêşî de çend car çûye Başûr, bi wan re hevdîtina kiriye û hatiye çûye û bi xwe jî di ewkê xwe de jî digot ku ez hatime çûme û eva 15 sal e jî peywendiyê me heye lê armanc esas armanc çi bû li wê? Bo çi Mezlûm Ebdî bi heyetekî ve bi berpirsê xwe yê derve ve û kesên din ve çû kete û kete Tevlê gelekî ewka jî bû, hevpeyvîna jî bû û gotinê xwe jî anî ziman. Meriv çi bêje ji bo vê? Mirov kare du tişta bêje. Di warê Kurdî bi çi rengî yek kare şerove bike û di warê em hertî hevala jî spas ji bo enformasyonê wa lê belê alî Sûrî îro ro signalek herî yên bêya herî mezin ji bo sulta desthilateya Sûrî bû. Vayê em karin Mezlûm Ebdê bînin vir û em piştevaniya wî bikin û kare roj rojekê ji roja ku welhevdû kir yanî tiştê ku ew dixwaze pêk were. Yanî ev jî heye. Bêguman ji bo ku Mezlûm Ebdê wek mirov, wek şexsiyet, wekî dî jî wek hêz, wek Hesedê hinkî piştevaniya wê bê girtin. Û wekî dî jî danûstendinê pêr bikin mesela kurdî kurdî îro ro Hesedê tenê danûstendinê bi desthilata şer'e dike. Çima ene kesê jî ne pêreyê. Yani di gor peyman wek kak Abdulkerîm jî got peymana 26 meha çara Nîsanê 2025 gerek ew jî tef'îl bibe. Yani ji ber ku kek Mihemed Ismaîl jî ew jî hazir bû. Yani hertim bi hev re bûn. Ez bawerim ev îşarete gelekî mezin bû. Wekî dî jî ji ber ku Amerîka Mezlûm Ebdê xwest ser daxwaza Herêma Kurdistanê ew jî signalek hebû ji bo Tirkî. Wicûda Abdullah Gul û Qunsulê Tirkiya li wê formê yanî tiştekî balkêş bû wek tiştekî vayê Mezlûm Ebdê hûn karin pêşerojê bibin heval bendê hev. Heval Raman tiştekî balkêş got û bi rastî jî munaqeşa yanî danûstendina li ser mesela Tirkiya yanî ew girêdana di navbera PKK de û Rêveberiya Xweser û Herêma Kurdistanê Yanî kare Herêma Kurdistanê bi çi rengî rolekê bilîze kare bi vê meseleyê ji hevdu veqetîne. Û ev jî kare bi pir bersiva kek Xelîl Qadir, Xelîl Qadir vê tiştî dibêje, wê çendî ew bandor lê kirin ji bo mesela pkk xwe dûrî rêveberiya xweser bike. Yanî raman ez bawer im bersiva Xelîl Qadir da. Mesela desthilata Sûrî, desthilata Sûrî îro ro bi rastî ve jiniqî waw ev vayê Mezlûm Ebdê çûyî Kurdistanê û Kurdistan piştevaniya wî kirî û Emrîkan jî li wir in û Tirk jî li wir in bi tirs bû gelek yanî ew tirsek ket dilê wa de heta yekî li ser televîzyona wa ya Sûrî çû got Goa Mezlûm Ebdê bedlek jî li xwe kiriye. Bawer yanî wexta wexta behsa bedlê wî dikin, bedlê wî yê resmî dikin, demek tirsek ket nav dilê we. Ew çi digo çi dibêjin jî dibê eger Mezlûm Ebdê berî ane dixwest got têkeve nav leşkera me de yanî îndîmaj bibe, întegrer bibe, îro ro belkî nema îndîmaj bibe. Wexta seqfê wî na navendî bû îro ro belkî doza federaliyê bike, doza serxwebûnê bike. Yanî ew ket heşmendiya wê desthilatdariyê. Demek bandorek gelekî mezin li vê meseleyê kir li li desthilatdara Şamê û ew ya herî giring e û bi rastî signalek gelekî mezin bû Şamê re. An jî hinek dibêjin na Herêma Kurdistanê karibe bibe dîsa bandorekê bilîze di navbera Hesedê û desthilatdariya Şamê ku bo li hev bikin bi bandorekê îndîrekt ya Emrîkî û Amerîka ji kek kek Mesûd dixwaze û ban Mezlûm bide bik û jê re bêj wek Kurd herin wir tiştê xwe deynin ser masê û ez ê karibim di navbera we jî bilîzim li rolekê bilîzim da ku mafê Kurd bêm sewgerkirin û Sûriya jî yanî bi rengekî ji renga bibe dewletek kinkî ser nigê xwe raweste. Yani ev hemî tişt hatinin yani tê vexwendin di alî an tê nirxandin di alî wê serdana Mezlûm Ebdê û Ilham Ehmed bo Kurdistanê. Tiştek dî heye kek Mîrza heger yani peymanek di navbera Qesedê û hikûmeta Şamê çêbû di warê wek dibêjin integrêrîng û mafê Kurda jî bê misewgirkirin, bêguman wê destê Herêma Kurdistanê di wê meselê de hebe û destekî paqij û pozatîf. Belê. Belê gelekî spas. Eger mêvanê me tiştekî lê zêde bikin tune be ez ê derbas bim. Ji ber ku nîv saet borî em em viya dixeber din. Ser vî mijarê tiştekî ku bêjin tune? Na. Eçe em derbazê xala xwe yê duduya dibin. Belê, me di wir de nivîsandiya Elewiyan jî doza federalîzmê kir ya jî doza serxwebûnê dikin, federalîzmê dikin. Em dizanin ku eva du salekî sal û nîvekî yê ku li ser Elewiyan li Sûriyê ji aliyê hikûmeta Ehmed Şer'e ve bandorekî heye ku ku tadayîkî heye ku li wan şer heye û pevçûn heye û kuştî heye û nizanim çi heye. Lê heta niha Elewî wek hêzekî ku bikaribin dengê xwe wiha derxin meydanê bi hev re derneketibû. Em zanin ku Durzî ava demekî ye derketine û dawa serxwebûnê, dawa federalîzmê dikin, heta serxwebûnê dikin. Lê Durzî jî, Lûtiye Elewî jî ji xwe re nû konseyekî siyasî ya naverast û rojava ku dibêje PCCWC ku di herêma Lazqiye, Tarsus, Humus, Hama, Deşta Gabê û wan dera ji xwe re wek wê derê îlan kirine û ji wê jî îlan dikin dibêjin em jî wek netewek ya jî wek aliyekî li Sûriyê doza federalîzmê dikin. Ma dîsa ez ê bêm ba birêz Sekîne. Tu çawa şîrove yanî Elewî gelo li Kurdan nihêrîn û li Durziyan nihêrîn û pêkhateyên din nihêrîn û ji ku ve cesaret hate wan ya jî li pişt wan kî heye ku karîn ew kekî wiha çêkin û dawa federalîzmê bikin ku bi xwe jî bêjin Ereb in lê Erebê Şîa ne ya jî Elewî ne. Spas Misay Firsata. Elewî bi xwe jî Ereb in. Erebê Şîa ne. Piştî ku hukm ji destê wan ket, wa jî dixwest wek tevlîheviyekî çêkin, doza federaliyê bikin û yê ew wek ew dibêjin carna yani hikûmeta demkî dibêje fulûlî nîzam yan hikûmeta niha dibêje fulûlî nîzam. Gelek ji wan wekî tehrîdekî çêkir, bi taybet ev di batuwayê ku derket ev serbazê wayê ku derket ji derve jî û Îran jî roleke xwe hebû rengekî ji renga hinekî kêm belkî ya dewra Rûsa jî cizî ve hebû lê bêhtir dewra Îranê û dewra wa filûl û nîzam ku jê re dibêjin tê de hebû. Ew jî dixwazin weke tiştekî wek metirsiyekî ji pêşa ku rejîm bikeve jî rejîma Beşar Esad basî bê Destpêkê de digot ev şoreş ne şoreşa Sûriya ye, ne şoreşa azadî ye. Şoreşa kesê irhabîn ê terorîst in, yê sunna ne, yê va kêm netewa yê wa qir bikin, çi dirûz bin, çi kurd bin, çi elewî bin, çi pêkhatiyê diyê ne erebê sunna bûn. Yanî wek metirsiyekî kiribû di dilê va kêm netewa de ku ala tim û tim xwe agahdar bibin. Wextê rejîm ket hûn jî dest karekî xwe bikin, hûn jî tevlîheviyekî çê bikin û du ya sedema di du jî ew komkujî jî li cem wan çêbû. Komkujî jî mixabin heta niha belkî taze û ihsaa deqîq yanî ew reqema deqîq li cem tu kesî nîne ku çend kes bo hatine kuştin. Ez dibêjim bêhtir yê wan dafeyê wa mezhebî bû ku dawa federaliyekî bikin ji xwe re û ya du ya wek min gotî pêşiyê de jî ew metirsiya ku hê dilê we de çandî ew jî bûn. Ya dirûza dirûza piştevaniya Îsraîl xwestin ku Îsraîl bakirina Îsraîl yani hişkere bakirina Îsraîl werin piştevaniya me bikin em ê em ê ji xwe re federaliyekê çêkin ew heke serxwebûn bê heke federalî bê heke la merkezî bê ez dibêjim ew jî ketin warekî şaşîtiyekî de ew şaşîtî jî yani temenê we dît çibû dîsa komkujî li wir jî çêbûn di dawiyê de Îsraîl bê û çi dewletê ku berjewendiyê xwe nadidin berjewendiyê miletek yan kêmnetewekê derekî de. Em bêjin nebêjin em ji hikûmeta demkî razî bin ne razî me jî dixwest serokekî medenî were, serokekî Elmanî were, serokekî bi hilbijartinê bibe serokê Sûrî û demokratî bê û karibê wî xelkî çawa wa birêk û pêk yanî birêk û pêk wa hinekî tê wek sefînek binî sefînê li eman de rast e Sûrî hemû wêran bû çû ser hat ser bajarekî wêrankirî li îradeke nav dewletî hebû îrada Amerîkana bû îrada Îsraîl bû îrada Brîtanya bû ew anîn danîne ser hukm ew metirsiya va her du aliya ez dibêjim belkî ew ew belkî heval hinekî tir jî zêde bikin lê Lê ew metirsî bû, ew metirsiya ku di serê wa de, di mejî wa de hatî çandin û ti carî jî min ne yanî min nebihîstiya ez guhdar dikim li elamên ragihandinê li hemû cihan min nedîtiye ti kesî yan civaka navdewletî yan Amerîkana yan Îsraîl mumkin e ser du werî ser sê werî xwe re dileyîzê bes min nedîte ti cihê navdewletî gotine em ê federaliyê bidine va kiyan kiyanekî bidin va kêmnetewa çi elewî bin çi dirûz bin çi kurd bin. Bele. Kek Mêrza dengê te girtiye. No. Okey. Ana baş. Okey. Baş. Ez ê bêm ba Raman. Birêz Raman çi hewadîs li ba yanî çi înformasyon li ba te hene ku Elewî gihîştin wî dev ewkî ku ku bikaribin ya jî bixwazin bêjin em jî federalîzmê dixwazin her çend bi xwe Ereb in û Sûrî ne û li wê ne lê wek Elewî federalîzmê dixwazin dixwazin ji Sûniya ya jî di nav dewleta Îran Sûriyê de herêmekî taybetî ê wan hebe wek federal. Belê ke wekû kes ne bi navê Elewî bi me re li Sûriyê dijîn Hevra Elewî ew jî ne şîa ne wekû ku mamosta hêja gotî ew yanî nigek ji şîan fexdekî ji wan in lê ew gelek di neqeba wan de heye ew bîtir dibên bîr û bawerê me bi Selman el Farisî tê bi Elî tê lê şîa dibên na meselen li vê derê Yanî bîr û bawerîn em bên ayînî mileto digînê hev kes ne digînê hev bi çi rengî? Yanî ka werin em bi hev re bizivirin li dev dirûziya dirûz. Aniha yanî xêtek di neqeba dirûziya û elewiya de hê kesayek wana digînê hev di Selman el Farisî. Ew ya we her duka digîne hev di. Yanî ku kêr bigihete isi dibê em pismamê hev in. Piştî ku. Piştevaniya ku ji Drûziya re hate kirin di alî Îsraîl, pişta Elewiya jî bi quwet bû çunkî sozne ji Elewiya re hatin dayîn di halî Îsraîl. Tevî em bêjin hindekî nakokî çunkî berê ewa desthilat bûn Beşar Esed û mala Esed û hindekî hesasî hebû hindekî yanî bi rengekî li Îsraîl dinêrîn dijmin û hêrva wêrva bi tirsîn yanî dayîn standinê wan tevî şêxên wan em bên bi Îsraîl re bi tirsîn hevdira didin distînin. Lê di alî durziya re mesaj gihandine wan. Yanî wê niha mesela pirsa te tê bêjî ev curetaş kê derê wanîn em bi kurt û kurmancî bê ev curetaş kê derê wanîn daxwaza federalîzmê dikine. Yanî Elewî berê newêribûn. Ew berê ji xwe komkujiya ditirsiyan, ew berê hesabatê sunna dikin, ew ên cemaetê muteterif, ên em bêjin îslamo radîkalên îslamiyên wê ku mirovkuj û ser serê mera dibirin û ve kesên ê ku niha li Sûriyê wên terorîst em bibêjin. Navî wan Meriv nikare bêje pa efû meriv nikare bêje Rûsya li pişt viya ye? Nexêr, çunkî Rûsya em nikarim bibêjim 100% na, ji ber me ku Îsraîl di riya li vê derê Îsraîl di riya duriziya re ku tira kesk nedaba wana mana Rûs kane bira qaîde ew qaîda bingeha Himeymî me çi ye li di nav Elewiya de kanibûn Elewî biparastana Nêzîkî 6-7 hezar Elewî hate serbirandin û xwînên wan li kolanan hate rijandin. Rûs dengê xwe nekir, ti tesrîh neda, ti beyan neda, ti daxuyanî neda, ti istinkar û îdanê nekir wekû ku bi erebî dibê. Nekirin. Ne got erê, ne gotin na. Xwe parastin, xwe dana aliyekî, yanî mewqifekî bi tenayî, yanî hiyadî hate wergirtin. Nikaribûn. Bila ew komkujiya menع bikirina. Mane teng û topê xwe û sîlehê xwe û cêtê xwe û tayarê xwe û hemî tiştê xwe di wê qaîdê de ne. Nikaribûn. Lê em dikarin bibêjin di halêkî de ti sozên ku heta niha belku ku hebe di bin mêsê re ez wekû ker ragihandin mesela hîn negiştiyê min e. Belku giştî vê kes mesayekî dîn lê wekû xuya ye bîtir Rûs xwe dixwaze nêzîkî rejîmê bike ne xema wan Elewî ye. Ku xema wan Elewî bano Beşar Esed yanî muşareke nadikirin alîkariya kesên din nedikirin ku Beşar hilweşê mesela rejîma Beşar Esed hilweşê ya hêr bi wê ban. Nexêr ez nikarim bibêjim Rûs nikane ti soza bide û nikane tiştekî çê bike. Ê ku çê bike federalîzmê çê bike ji Kurda re ji Drûza re li Sûriyê parçe bike ewa di 1992 de Bernard Lewis wanî ser ziman ji re dibên Muhendis Şerq el Ewsat wî wanî çê kirî textît kirî û hemî tişt hazir kirî ku çê bibêt yanî ne bi destê wî ye ne jî bi destê wî ye nikane ya piştî wî na Werin dîsa paşta vegerên ewa em bên ê general wext kongrek çêkir ê ji eqeliyat wekû dibêjin kongra Elewiyan û Durzî û her Xiristiyan hemî kes weyne ez bê ez karim bibêjim belkî li ser weşanê na naxwazim bibêjim ji ber ew jî dibê pelgeheke di destê ew ê de yanî pelgeheke di destê general de çunkî general berê gelek car wanî ser ziman wexta ku got Win mizahiran li Şamê radiwestînin rawestînin ranawestînin em jî eqeliyatan bihizîne. Tiştê dîn em nikarin bînin ser ziman. Tiştê dîn em nikarin taybet bêjin na wê bisîne. Belkî nesînin jî. Ew mesî çarenivîsa vê yekê de destî ew de, destî Amerîka de ya destî İsraîl de. Ne di destî î ku beryarê didê İsraîl û Amerîka ne. Ne ne em bibêjin Rûsya ya Îran dîsa mana bîtir ew nêzîkî Îranê ne. Elewî nêzîkî Îranê ne. Bîtir ew Îraniyan û kesên Hizbullah û erêna bîtir bi hev dane. Dîsa nikane beryarê bide. Be zehmet e ez bêjim ti ewên beryarên Rûsî di vê yekê de tune ne yanî. Bibore. Belê gelek spas. Ez ê bêm ba birêz Xidir. Mamoste Xidir cenabê te çi dibêjî? Yanî durzî Wek birêz Raman jî behs kir bi sedan kes bi hezaran kes di bin ewkê şer'a de hatine kuştin û û birîndar bûn û koç kirin û werhasil wez'ekî xirab da jiyan. Lê heta vî dema ha dibêjin du hefte sê hefte beriya niha ewkekî wisa li wan nedixuya ku bikaribin bêjin ola. Em jî wek xwe bi rêxistinî bikin û bêjin wala em jî federalîzmê dixwazin. Bi dîtina te evana ji ku û bi kîja ewkê hêzekî ku piştgiriya wan ke gihîştine wî ewkî? Dubare ez gava ki mero li çixur piçekî bi dawî li dîrokê vegere mero kare tiştê nû jî bixwîne. Bi rastî yanî em ê vegerin sala 82 duwa gava Rifat li Esed xwest gi wek şibe înqîlabekê li Hafiz el Esed çêke teman wê çaxê doza wî gi dewleteke elewî çêke. Hafiz Esed jêr got me jê te gelekî biçûçikê got tu dixwazî elewîna têxe hundirê bes ev derdora gi em lê jiyan dibin cihê elewî lê jiyan dibin ez dixwazim Libnanê û Sûrî a wiha û deverin din ez top bikim. Hafiz Esed rast yekî diktator bû, yekî lê zana bû, zanînî bû çilo îdara dewletê dibe ne wek kurê xwe ê Ehmed. Em ê vegerin Colanî bi rastî xelk defişandin. Ez nabêm şer ji ber wî navê xwe kirî Colanî biborînin ji ber qenata wê jî be ev navê wî wî ev navê xwe kiribû. Colanî gava gi dest pê kir gi derfet da gi Muesesat dan kêlekekê û dewr da eşaira û spasiya wan kir. Mana tu naxwaz dewletekê ava bike. Dewlet çiro ava dibe? Dewlet bi muesesata ava dibe. Lê gava ki yek spasiya eşaira bike giş çûn ew komkuştiya di hundirê sahil de çêkirin, ber avê çêkirin, elewî kesê ki hatin kuştin serê 90% kesin sivîl bûn, zarok bûn, pîrek bûn, ne ew kesê Êg meselen êg felen digotin filûl ser wan, kanî ew filûlana çima nehatin muhakeme kirin, çima nehatin qedimandin, çend hebak derxistin, çîrok îzen ji dest pê kir ji îtîfaqiya Neqeb de. Îtîfaqiya Neqeb gava gi her kes û xwe da ber civatekê ji civata a di hundirê Sûrî de ew miletekê ji van mileta, gava got ew elewî, got elewî xwe da kî wan heye. Emeliyên çi çêbû? Emeliyên Elewî berdan ji Colanî re gi destê xwe dirêjî wan bike. Colanî jî di baweriyê min de Colanî ne dewleta difikire, di îmarakê wek gi di Idlib ava kiribû di wê îmarê de difikire. Ji xwe re îmarakê çêkir dixwaze xelkê bide fişîn. Ew komkujiya ku li Swêda çêbû Dirûza û berî wê wê de çêbû û gi destî wî bigehe wê Berê ew cehaflê xwe berê van kesana van terorista wê berê wan bida heta Kurda jî lê ew zanê qeweta Hesedê ne henekê zanê tehaluf li kêleka wê pişta Hesedê digire zanê Hesedê jî qewetek munezemê ji ber wilo ev derfeta hanê nade. Ji ber vê yekê dixwaze bi rengekî ji renga xelkê bide fişîne ew doza federaliyetê ya doza istiqlalê bikin ji bona xatirê Şam û Hema û Humus û Idlib û Helebê pê bimîne wek îmarakê jî re êm ez wilo li meselê dinerim lê gava em vegerin piçikekî ser mesela Elewî gava aneka dest îca bi doza federaliyet tê kirinê bi rastî heta naka jî Elewî ne li ser hev dûne yanî wek Xezal Xezal û dektora min a têkeliyê min jî pêr dektora min a hene yanî dosta min ê ez gelek derba pêr diaxivim ew wek Sûrî li xwe dinerin ew ne wek Elewî li xwe dinerin lê Ew dibêjin em ê berevaniyê di ber xelkê xwe dibikin wek kesê elewî. Lê Îsa Îbrahîm rengê gi ew yanî ew kongira siyasî a gi çê kirin û xwe elan kirin wek civata a Rojava û Orta Sûrî wê çaxê bi rengekî ji renga vana doza federaliyetê kir ew jî redidfiil bû. Yanî yeqîn bik Hafiz Esed bingeh ji Elewiya re nehişt ki karibin berevaniyê di ber xwe bikin û ev cê mixabiniyê Elewiyê feqîr ji ber ê gi em nas dikin, ê gi têkeliyên bi wan hene ne tev di sûde ji nîzam digirtin, ne tev di fêde ji nîzam digirtin. Serê 90% feqîr bûn û ê din ê ser serdest û ê serhilat ê gi karîbû pêş wek dibêjê fêde ji rejîmê bikira serê 10% bû. Ji ber wilo miletê Elewî bû dahiyê ji rejîma Esed re, ez baweriyê wilo yî û ev kesê îro ro dozê dikin ew jî ne li ser hevdû ne, têkeliyê wan bi hevdû re tune ne, giftigo di orta wan de heyî lê gelek xîlaf jî di orta wan de heyî. Heta ser menasatê tewasul îctîmaî ser van menasata jî em dibînin gelek nekokî di orta wan heyî. Êm ez wilo li meselê dinerim. Ez nizanim belkî tiştên din jî hebin min ji bîra kiribin lê ev e. Belê tiştê ku te ji bîra kiriye mamoste Elbaqî dê temam bike. Ez ê bêjim. Belê. Belê mamoste her sê mêvanê me jî li gor xwe şîrovê xwe anîn ziman. Lê dîsa jî belkî ez hinek hê hinek li tiştê din jî digerim. Ez ê ji te re bêjim. Belê hinek tiştê din digerim gelo ji ji bi rastî ji Hesedê jî piştgirî girtin, ji İsraîl piştgirî girtin, ji Rûsya piştgirî girtin, ya ji Amerîka çû ji binî ve piştgirî da wan, dewletekî din evana ji ku cur'et dîtin heta na tu tiştek wan tune Ereb in lê bêjin wek mezheb ne sunnî ne lê û û rast e li beramber wan heqaretê beramber wan komkujiyekî bêjin ewkekî giran çêbû lê dîsa jî îca niha rabûne li hev ji xwe re ewkek jî rêxistinek jî çêkirine di binê wî rêxistinê ji xwe re herêmekî jî tespît kirine çend bajar jî danîne û dibêjin em li wî herêmê wekî ku Kurd dest pê kirin Durzî jî pê ve hatin gotin ne hikûmetekî ya jî dewletekî ne merkezî eger ne merkezî be divê federalîzm be ya jî otonomî be ewana jî tiştek wisa xwestin lê evana dibe ku ev sebebê ya hemî ji wan re jî bibe sebebekî lê tu çi dibêjî? Ez ê ji gotina dawî bêjim ew xarîta ku ji xwe çêkirinin erê parava berava ya Sûriye em bêjin berava Sûrî gihandin heta Efrîn xistinin xarîta xwe de. Me got îca wê çaxê wê şer di navbera Kurd de Elewiya çêbibin li ser Efrînê. Navê wê jî kirine Fînîqya. Fînîqya ye ew jî wek herêma çawa Rojava heye û kin Fînîqya. Bêguman zane wek hemî hevala jî got mesela dîrokî yanî yê min di qenaeta min de dema ku Beşar Esad hat roxandin berî salekê min digot yanî ev desthilatdariya ya nuh ku were ji ber gelek komkujî di navbera Erebê Sunne û Elewiya çêbûn di 14 sala de. Yanî ew tu carî li hevdû bi çavê biratiyê neman nerin, bi çavê rehmê neman li hevdû dinerin. Yani ew zikreşî di hundirê zikê her du terefa de heye yanî. Îja hat ew tiştên ku hat serê wa em bêjin komkujî yani em bêjin komkujî ya vê dawiyê li ser Elewiya hat kirin û Elewî wê texê silahê xwe jî dabûn gotibûn em ê silahê xwe bidin belkî me bê rehmê Ino xelas em ê jî bibin wek wetandaşê vî welatî û em ê karibin di bin siya vê desthilatdariya nû çêbibin. Lê belê wexta dîtin piştî ku sîlahê xwe dan dest şerع an jî desthilatdariya nû û ew komkujî bi heqê wan hat kirin û ji bilî wilo rojane keçê wan direvînin, gelek insanê wa tên girtin, gelek insanê wa yê ku di kar de bûn, karbidest bûn ji kar berdan wa, wan avêtin ji kar, wa lawaz kirin, ekonomiya wa zeîf kirin, neçar bûn. Çi kirin? Lobîk wek hema dikare di nav du kevana de lobîk ji xwe re çêkirin li Ewropa û Amerîka ku divê em jî wexta Kurd û Durzî doza tiştekî mezin dikin ino nenavendî an federalî divê em jî bi hizir bikin fikir bikin ku ew herêmek jî bo me çêbibe. Mesela ku te got tişkî wa tune na tişkî wa gelek heye. Ew îro ro peymanên wê rejîma rûxandînin. Gelek ji wa dewlemend in û perê wa bi milyonê pera henin û bi belkî milyara jî hebin ji dervî welat. Û heta ev zilamên rejîma ya kevin ew jî dibêjin elewî elewî hev in yanî bivê nebin elewî hev in. Çi feqîrê wa bin ne zengînê wa bin ew divê em ê piştevaniya vê projeya xwe bikin em ê Fînîqya li dar bixin û bêguman piştevanî ji Rûsya stendinin. Ew lobiya ku çêkirin jî li Amerîka çêkir. Ew heval Ebdulkerîm behsa Îsa kir, Îsa li vir li cem me Nerwêjê ew gelekî bi dijwarî dirivê meselê, dibêjî divê em wek Elewî nema karin bi Erebê Sunna xwedî bibin. Yanî ew mustehîl e, yani çênabe. Hege yanî wê rojê ne wê rojê duh bû yek derbasî siyarakê dibe teksê şofêr xortek jê dibêje jê şofêr dibe tu çi yî dibe ez elewî me radijî bi kêrê û zikê wî dixe. Yanî nema kar yekî elewî li Sûriya xwedî bibe li kêleka yekî erebê sunna. Demek yanî ew veqetandin heger çê bibe an federaliyem çê bibe ew dermanê Sûriyê ye û bi rastî jî wê pêşerojê bi vî rengî be. Ew cesaret kengî stendin wexta ku derketin xwepêşandan kirin. Ji ber Amerîka terî hinek şerût danî ser Şerh got ev ê va cezeyên ser Sûriyê zê rakin lê belê di bin benda 70 de. Bin benda 70 de yani nikarî destê xwe bidî yek însanî ji di hundirê Sûrî. Yani wek meselê mafê mirova. Ji ber vî hewî nikarîbû gelek belkî yek hatibû kuştin ez nizanim di wê xwepêşandanê can tadelê hatibû kirin lê wî nikarîbû zêdî wilo bike. Ji ber wî ew cesaret cem Elewiya çêbû. Erê Elewî digotin yanî em dixwazin keçê me nerevînin, em dixwazin kesê ku di kar de bûn karê xwe vegerin, kesên me yî girtî yê ku bê sûncin çima we girtî divê we vegerînin. Lê belê dawî dî zor li wa tê kirin ji qîbelê asayîşê yê Şerh Ji ber vî hewî gotin federalîzm. Ew federalîzm di hişmendiya wa de ye. Tu bivê nevê yanî hege îro çênebû sibe çêbû. Sibe çênebû piştî saleke wê çêbibe. Yanî ew bi xwe gelkî vexwendinek kûr û mezin û perenin baş jêr terxan kirinin ku karibin vê projeyê bibin serî û wê bibe serî jî ji ber belkî ew projeyek ne bes yê Rûsya tenê di wê herêmê de ye ya dewletên navnetewîn yê dewletên zilhêz in Got Sûriye nema bimîne Sûrî wek Sûriyek bi tenê. Û Ebdulkerîm tiştekî gelekî balkêş got, ino şerع jî ne gelkî jêr xem e, ino wela Elewî çawa xwedî bin, wela Kurd çawa xwedî bin, wela Durzî çawa xwedî bin, ew cê weyî ew kesên ku jêr çepka dixin Erebê û yê Sunne yê wek wî, yê wek wî eyn wek wî mentelîtêta wî di zihniyeta wî ya olî de ew tenê jêr lazim e. Û bi rastî jî heger bi vê eqliyetê berdewam bike û wilo jî berdewam bike, ew Sûrî tu bivê nevê çar bibe çar perçe heger bibe pênc perçe wê bê federalîkirin wê Elewî jî bibe federalîzm. Belê. Belê gelek spas niha çar perçe îca sibê dusbe ku bêjin Belkî file file Xristiyan jî gotin em herêmekî dixwazin ew çax dê bibe pênc perçe. Kar bibin wan. Kar nîvê Helebê. Spas. Em ê vî mijarî jî derbas bikin, biçin mijarekî dinê, bêjin xwepêşandanên hogirên Ehmed Şer'a û şîar û dirûşmên li dijî pêkhateyên Sûriyê, taybet li dijî Kurda. Bi rastî wextê ku min bi xwe ewî nûçeyê xwend, di dîroka Kurdistanê de taybet li Bakurê Kurdistanê tiştê wisa me zaf bihîstibû ji aliyê Tirka ve ku ji bo Kurda digotin lê ew mesela boyaxçî ku Ereb dirişmê xwe de sandiqê boyaxê bilind kirine û Kurda bi wê ve girê dane lê eva eva piştî ku Ehmed Şer'a çû Amerîka zivirî û ew peymana ku dehê Adarê gotibû ku îllah dibê ew bi cî were hat û nekarî ji xelqê xwe re bêje ya jî xelq qaneh bike ku Erebe qaneh bike ku wan şerta bi cî bîne taybet Tirkiye jî helbet rabû peyamekî da got derkevin kolana Şer'a bi xwe beyan da got derkevin kolana û xelq jî derket kolana. Îca li kolana çi dixwazin menhêrî ku derketina wan taybet dijberiya Kurda ye. Ez ê bêm ba birêz Xidir tu dîroka boyaxçîtiyê zanî ka sebeb çi ye ji ku tê û her wiha cenabê te çawa dinirxîne piştî ku çû Amerîka hat gelekî nesîheta girt û gelekî ji rê jî nîşanê wan dan û Tirkiye jî li wê hema bêje hemî tiştê Amerîka li wê qebûl kirin hatin lê şer'a dît ku nikare wî bi rê ve bibe û ji xelqê xwe re got derkevin kolana ez êdî nikarim cenabê te çi dibêje. Gelekî spas. Ewla ez giyam Elmanya wek galerîk hebû doza min kir ku em dixwazin dibê alîkariyê me re bike projektek cem me heye hema tê sê çar tablo hatê alî me bike em ê ser şûşê nebî dêxin û em difiroşin ji zaroka zarokê me re em wan xwendin didin ê Etiyopya. Gava ez çûm Sûret jî heye û tablo jî hene, ev aya 2014 de û 15 de bû. Gelîriya wî giştik sendoqê boyaxê bûn. Ew xortaya xwediyê gelîrî ew xwe boyaxçî bû, bûbû hendesyar û û xwendina xwe jî temam dikir û alîkarî dikir ji bona zarokê ê li Etiyopya ê boyaxçî li wan bi xwendin bidin. Birayê min ê mezin jî. Postek dûdirêj nivisandibû bi kurtayî ino ev kesê ku hûn ser wan dibên boyaxçî û heta ku wilo bijî ev kesana boyax boyax dikirin û ew zarokê xwe bi xwendin dan dikirin textor û dikirin hendesyar û dikirin ji wer cisir çêdikirin û nexweşxane ji wer ava dikirin lê çîrok mejî yê bingeha mejî gava şaş bi tu çiqasî li ser biaxive mamostê delal Ew mejî nayê guhertin. Hîna di wî di wê mejiyê kevnî ê geva gimiro hevdu dieyirîne ino welle tu lawê filan kesê û tu malbata filan kesê û bavê te etar bû û tu boyaxçî bû. Ev mejiyê hanê bi rastî ne mejiyê gi dewleta ava bikin û a wiha jî heta gi berpirsyarê wan û kesê di hundirê ragihandinê jî dişopînin wan jî him tiştin derxistin ser rûpelê xwenî ê çi ser X be çi ser ê din be inu weke inu kêfa wan hat ev tiştaya kirin. Baweriyê min dê ew dixwazin istifzazekê çêkin bi rengekî ji renga ev bangeha Colanî istiglal bikin ji bona re ditfelekê li cem Kurda çêkin belkî Kurd teserruf bikin. Yanî gava yekî wek Musel Omer dibêje ez ê serê salê ez ê li Qamişlo bim yan ez ê Rojava bim. Yanî Musel Omer kî yê? Musel Omer ew yanî wek yanî zilamê ê nêzîkî herê nêzîkî ser mistewa ser astê ragihandinê li cem Colanî. Teyib Colanî gava nerazî ba kari wî kari wî bisekinîne. Karibe ev tiştaya çênabe. Karibe ev tiştaya gava hûn diradijin şifra hûn dirin Swêda simbêlê zilama jê dikin hûn zanibê çi Çi maniya vê simbêlê? Gava hûn radijin vê sendoqa boya û hûn vê sendoqê bilind dikin, hûn dixwazin miletekî bi taybet ser asta Sûriyê hûn pê biêşînin, îzen ew xelkê defişînin ji bona xelk xelkê Kurd jî ew jî wek ê din bê exî em nema federaliyetê jî dixwazin, em serxwebûnê dixwazin û bi rastî em ermanca me û ez wek yek gava gi derfet hebe ez serxwebûnê dixwazim. Ev miletê ê gi vî mejî hanê be Ez nikarim pêrjiyanê bikim, wek ganeka mamoste jî got tevkîra xelkê digihê vê astê. Sipas. Belê gelek spas ez têm ba birêz Sekîne xan. Sekîne xan bi dîtina te sebebê ku ku Ereb derketin kolana xwe pêşandan dikin sebebê wî çi bû çi ye û û vî emrî vî vî got ew ki ji kî girtine yanî vî vî emrî ya jî vî nesîhetî ji kî girtine û ji bo çi derketine kolana çi dixwazin? Ew bi xwe derketine kolana weke te anê ziman jî ji ber bîranîna Red'el Edwan de derketin kolana li mixabin ji dêla silodana hildin alê spî hildin wek ku berê muzahere çêdibûn Kurdî digotin Erebî digotin azadî û hurriye û keramet yanî ku şoreş li pê rabûyî wa silodana hildin çûn ew diroşimnê te'el Wek îhana ne tenê Kurdê Sûrî bû, wek îhana netewekî bû, 50-60 milyon Kurd heye. Bi taybet wek em Kurdê Rojava yanî em pê meqsûd bûn. Ji ber ku qesed desthilata wê ser mesaheteke dûvîdirêj e di erdê Sûrî de. Ez dibêjim ev seqafeta bi ware jî ev ya hên ya seqafeta behsa tebeqeke şe'bî ye, seqafeta behsa her dît 50 salî hatibûn perwerdekirin Şîrê dayika xwe dibe xwara unsuriyeta kurdîtiyê bi ware bû. Di her wextî de ew unsuriyeta kurde li ber çavê wa bû. Rojekî hinekî heq ser me ye jî. Heq ser me ye jî ku em me wek em bêjin siyaset madarê kurda, museqifînê kurda, yê rojnamevanê kurda ku bikaribin xweş xelkê Sûrî re bidine xuyakirin em ev in, em Nebiye Selahedîn Eyûbî ne, Îbrahîm Henan û qaidê şoreşa dijî Frensiya bû, Yusuf Ezmê qaidê wezîrê dîfaê Sûrî bû, Mihemed Elî yanî Mihemed Elî Kurd Elî û yê herî ku di vê taliyê de tê bîre heta va xortê ku îro wê rojê rabûyî jî Nemir Miş'el Temo bû. Lê mixabin tiştine ne baş hatine kirin û wek min bihîstî nizanim heta çi astî rast e an ne rast e ku ew kes yê ku gotî hatiye girtin. Lê ew tenê ne bes bû lazim e wezîrê ragihandinê yan bi kêmayî be wezîrekî Sûrî derket be weke doza li Lêborîn îhtîzara xwe ji xelkê ji netewekî xwestiba, ji Kurdê Sûrî xwestiba û ji miletê xwe xwestiba. Kurd roja ewilî bi şoreşê re rabûn. Kurd bi 2004 serhildan rakirin, şoreş rakirin dijî Beşar. Ez bêjim lazim e ku ku ew ez derket mane bi kêmayê ve hinekî dilê xelkê hînî kurbana. Lê bil muqabil heker hem hinekî carna em ya xelkê bêjin em ya xwe jî bêjin. Yani wek carna em bînin ser va munasatê tewasil îctîmaî em bînin gelek cara îhane wa jî dikin. Yani ew jî bêjin benî Ummeye û benî Zar yani ew jî gotinê sar û gotinê ku ku dixê wek şerxekî dike navbera Kurd û Ereba de yan nesîcê Sûrî de yani tiştnê ku hebin ne layiqî Kurdan e ne layiqî exlaqê Kurdan e ku ew xirabiyê bikin duruşma bikin em jî wek wa bikin yani çi ferq ne qeba me wa de bimîne. Bi spas. Gelek spas ez tên ba Raman. Raman ez ê bi awakî din ji te bibim. Yek sebebê van xwepêşandanan çi ne? Û û yanî armanc hedefa wan çi ye? Û bi kî kî han da wan ya jî kî dehf da wan kî qiwet da wan ku wana derkist derxist kolana li li Helebê û li Minbîçê derkevin kolana û piştî ku derkevin kolana daxwazê wan ên eslî ya jî dibiya çi bixwestana rabûn ewkê Kurda dikin. Tamam. Dubare silav û rêz. Lê min nihêrandinekî taybet heye. Demê ku bi hêvî dimînin Vê rojê em bêjin roja bin navî, bin şîarî em bêjin astengkirina meselen êrişkariyê yan red'el edwan bin vî navî de û serokê ê niha ne ê fermî ye wî xwe kiriye serok e Ehmed Şere gavê ku dibê derkevin kolana bi gulan û bi hezkirin û bi hejîkirin lê di bin re kesine eweke wan heye peyameke wan heye bo taybet bo kesên di Sûriyê de wek ku xiristiyan bin ku kurd bin ku elewî bin ku drûzî bin kî bin ew peyamek ji wan re ye yanî ew Peyama wan ji Kurda re dê binêrin, Sûriyê, gelê Sûriyê tevahî Ereb ê Benî Umeya weko ew tînine ser ziman, dibêjin ê me em Benî Umeya ne, dikê me vegêrîne 1400 salî berê. Ve dikê xuyakirin bidê ku ev gelo hemî dijî projeyê Kurdan e, ku çi projeyê xwe heye, yan ku federalîzm bê, ku em bên serbixweyî bê, yan em bên rêvebertî bê, ku çi bêt gelê Ereb taybet Sunnî li dewleta Sûrî dijî vê projeyê ne. Di bin re kes ne hene halî îstixbarat in ku kesên hane ku Ehmed Şer'e ve girêdayî ewa kesana ve armanceke wan heye li ser vê yekê ku peyamekê bigîne Kurdan em hemî berê jî Ehmed Şer'e warî ser ziman got ne ez qebûl dikim ne gelê Sûrî qebûl dike vê yekê çi projeyên ew hene. Gelek car bi eşîreta bin dibên eşair geh dibê yanî dixwaze bi rengekî ew dixwaze yanî bibore bi zimanekî tê şilovekirin ew dixwaze hevsarekî di îstî Kurda ke. Yanî ku Kurdan bi xwe re wa bi nêlnê her çar aliyê Kurda bendav kiriye nêlne ku ne hêrva biçit ne hêrva biçit. Lê bi her hal demê ku Nav bi xwe de min mulahazek hê di nav bi xwe de rede yanî bi erebî gavê ku dibê rede astengkirin ew ji projeyekî dî hatiye. Çunkî gavê ku ez vedigerim 14 sala paşa vedigerim li şoreşa Sûriyê de çi nav li êrişekî yan dijatiyekî miletekî yan em bêjin dijî rejîmê bê dijî Kurda bê her çalakiyekê ew navekî li xwe dikin. Taybet çima Dir'el Furat e, Dir'e û Dir'e û Dir'e û Dir'e û Dir'e ez pê vî navî ketim min re xuya kirin da Red'in Dir'in Ixwan el Muslimîn. Misilman kardeşler bi Tirkî dibêjin Ixwan el Muslimîn dibên birayê misilmana çi ye nizam. Ewana Ixwan el Muslimîn ê ku ew nava birayên misilman. Birayên misilman. Û ew nava ji wan de hatiye. Yanî van mistelaha bi xwe li dev min cî xwe digirit dibe ku ez li rawestim. Yanî gumrik dibe ku. Ev gotina min re mirûr el kîram derbas nebêt yanî hema selamu aleykum û derbas bêt na divê ka rast im çima ev nava heye. Kes ne pê vî navî hene kes ne dest ne dest ne veşartî hene di bin mêsê de ne ew dixwazin Sûriyê wekû şetrancê ji xwe re pê bilîzin ya rêva bibin herin. Divê ku ez dijminê xwe yê serekî nas bikim kî ye. Ehmed Şara Ehmed Şara hîro hê siba belkî tune bê. Lê ê kevnar ê serekî kî ye? Ê ku ev nava danî navekî îslamî ye, navekî ku ti çand û huner û kultura me de neygirêdaye. Yanî navên şofînî ne, ê faşîstî ne, ê wekû dema Atatürk û dema rejîma Beis û demên kesên şofînî ê dijmin dijminên Kurd û Kurdistanê. Ewa kesana van nava danî Ew destana van jî yê xwe di hindir de bi xwe de wan dilepitînin dijî Kurdan. Îca ê me em Kurd ka em hişyarê vê yekê ne yan na li Rojava li Rojavayê Kurdistanê ez dibêjim em gihîştine vê astê negihîştinekî em nizanim. Yanî em nizanim rêvebertî ke rêveberiya xweser îro kesên rêveberiyê rêva dibin Çi pelgeh di dest we de hene? Hûn hema bi tenê pelgehên Elewiyan, pelgehên Druziyan û carna dibên em ê Druziya biherikînin, carna em ê wan bilipitînin, em ê wan bilipitînin. Pelgeh ji vê bîtir tune ye meselen? Baş e. Pelgehên wê navdewletî tune ye? Tune ye. Yanî em tiştekî li ser ew nabîne. Tiştekî baş e, dibe ku ke wekû lijnekî, ke grûpekî qanûnî bête dirustkirin, Destpêkê vana dest bi Elewiya kir komkujî ez karim bibêjim komkujî bi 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 curet jî ez karim bibêjim komkujî bi serê Elewiyan wanîn darxistin. Piştî wî na ew fermana bi serê Druziya de wanîn fermana Zisiya li serê me Kurda ye. Em bixwazin nexwazin li serê me ye. Çunkî em dibînin Xilêf û Casim û Erebko û Merebko û Şîşan û Teteristan û Efxanistan hemî tevahî îro çavî wan li Kurda ye. Em dizanin ew ne çi dixwazin, ew ne dewletê dixwazin, ew tiştên hane ku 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 nehête gotin dixwazin. Ew na sebaya dixwazin, ew na mal û milkî Kurda dixwazin, ew na dixwazin Kurda wêran bikin, koç û koçber bikin, tuneyî bikin. Projeyê wan bi vî rengî ye. Ne projeyê wan dewleteke demokrasî, dewleteke ne her kesek tê de mafê xwe bînê bi cih. Ne dewleteke vî rengî de. Ew dewleteke Benî Umeyye dixwazin. Ew xelas dê em Benî Umeyye ne. Benî Umeyye jî tarîxê wan tarîxeke gemar e, tarîxeke ne paqiş e. Taybet dijatiyê Kurda hatiyê hatiyê aqilek tê de şixulî ye. Baş e, îro Durzî derdikevin dibên dewletbaşan. Em ala xwe li ser Ceyşil Wetenî hê, artêş heye, çekdarên me hene, ala xwe li ser çiyê xwe berz û bilind dikin dibên em dewleta başan in. Newêrin dengê xwe bikin. Dewlet Elewî, Elewî di sala 1920 de dewlet bû. Dewlet Cebel el Elewiyê li Sûriyê dewlet bû. Ew daxwaza vê yekê dikin newirê nêzikî Elewiya bibin. Car carne dibên em bi Ramî Mexlûf re didin distîne ku belkû Ramî Mexlûf hindekî Elewiyên li Sûriyê dengî Ramî Mexlûf guh lê dibin yanî guhê xwe didine wî. Em ê Ramî Mexlûf kompaniyên wî ku me destê xwe dayî ser em ê hindekî hisekê bidekî ya em ê bi hev re dayîn standinê bikin temam ku bi Elewiyan bêdeng bikin. Ewna diçine der yanî yanî mesele hin him kirine aboriye him jî yanî agirê elewiya peqandina agirê elewiya tesîrê li wan dikêt ne nakêt. Belê. Îcar ji ber vê yekê dibe ême em Kurd yanî ê siyê derbê sisiyê tepê sisiyê em dibên li serê me ye. Ka em heta kîja astê me xwe amade kirî yan em hazir in. Çunkî ev şera bi li ser Kurda şerê Şerekî gelekî dijwar e. Kurd heta çendî amade ne ji vî şerî re. Yanî wekû bi erebî dibên qadim la mehale yanî. Ji ber em dibînine li ser erdê em dibînine çendî kelegirî bûne, girnijî bûne, agir ji çavê wan derdikeve ku çawa êrîşî Kurda dikin. Bilî vê yekê di nav me bi xwe de hene. Ez nizanim belkî ez û Ez û Cihêfis ya Xilêf em di di mewziyê de Cihêfis tifangê xwe serî mekê. Yanî wez'ê me Kurda gelekî xerab e. Dibe di vê ewê de, di vê di vê çarenivîsê de. General Mazlûm Ebdî kesek ji cenabî Serok Mesûd Barzanî bêhtir tune ew samamil emana. Ew ya merce'ê Kurda ye, ew ya bavê ruhî ê Kurda ye, ew eleqatên xwe û kesên xwe berfirehtir e. Ew dikare gelek gire hene bi destê wî vedibin ne venabin. Yanî wekû bi gotineke me Kurdî hê dibêjin li kerê enadiyê bêne xarê. Îca deme rojava jî li kerê enadiyê siwar bûne û dijatiyê başûr û başûr wisa kir û başûr wisa kir. Na. Şer tê ye. Ka heta kengî em jê re amade ne. Û gelek spas. Naxwazim bîtir. Gelek spas. Gelek spas. Mamostê Delal bes wilo peyamek ji min hat di vê gavê de madam hîna mijara me ser elewîya yî. Anaka di vê di vê gava hanê di Şêx Xalid Xeddûc ew karmendê ê ewqafê Banyas bû Di vê deqa hanê de hevalê me ê mafê mirova aneka ji mir şandî di vê deqê de hat kuştin û jiyana xwe ji dest da. Yanî elewî roj bi roj kuştin li cem wan berdewam e. Ji ber wilo jî bi rastî wê wê ew ê jî mumkin e ser yanî serhildana çêkin, sekna çêkin ji bona xatirê gi ew jî yanî federaliya xwe bi cî bînin. Bes min xwest vê peyamê bigihînim we. Kerem. Belê gelek spas bo agahdariya te û ez ê biçim ba mamosta Elbaqî. Mamosta Elbaqî mesela sendoqê we diyar e di romanên romannivîsê me de ya jî nivîskarên me de wek Selîm Berekat, Jan Dost û hinekî din gelekî derên din wek maqale wek roman hatine nivîsîn. Lê va diyar e ku Ji derekî ve ew kekî hatiye ku bixwazin xwepêşandan bikin, rêya pêşandana vebe ku serî de min got Ehmed Şer'a ji xelqê re gotibû derkevin kolana. Îca derkevin kolana çi bikin? Çima derkevin kolana ew eşkere nîne. Di gotinê wî de ne diyar bû lê va diyar bû ku derkevin kolana yanî li dij Kurda derkevin kolana. Sibê dusba dê dê Kurd jî derkevin kolana û dê Durzî jî derkevin, Elewî jî derkevin û Xiristiyan jî derkevin û dê Şer'a jî mecbûr be dengê xwe bire ya jî quwetekî, hêzekî wî hebe bi kar bîne. Bi dîtina te ev ew ji te jî dipirsim yanî ev daxwaza Şer'a ku derkevin kolana mebesta wî çi ye û bi kîja hêzî, bi kîja mentiq, bi kîja eqliyetî dixwaze ya jî daxwaz dike ji xelqê ku derkevin, ka xelq derkeve çi bêje? Yani li dij Kurda derkevin, li dij Dirziya derkevin, li dij Elewiya, li dij Îsraîlê derkevin, li dij Amerîka derkevin ya jî çi? Belê. Bi xwe armanca şer e digel ku gerek heştê mehê heştê vê mehê bîranîna rûxandina Beşar el Esed derbasbûna salekê li ser bikirina wî dixwest zanibe berî wê bi çend roja û çendî di vê salê de cemawerê li Sûrî tevayî çêbûye. Dixwest hejmar zanibe. Dixwest zanibe wê Kurd ew jî derkevin bi vê şahiyê wê Elewî derkevin, wê Durzî derkevin. Xuyayî jî ew sîgnal dayî cemawerê xwe û êrişî va hersî pêk pêkhatiyan bikin, çavê wa bişkînin bi va slogana. Yanî gelek sîgnal henin di vê meselê de. Û bi rastî mixabin taban yê min wek mirovekî eger bê Kurd Sûrî gerek ew siyaseta wî yanî ev ev salek tiştek nekiriye. Tiştek nekiriye ji bo hemî Sûrî û tiştek nekiriye bila xerabî kiriye di heqê pêkhatiyên Sûrî de. Yanî çi Kurd bin, çi Ereb, çi Durzî bin, çi Elewî bin. Lê mixabin heger ew mentalîtêta wî bi bi vî rengî û mentalîtêta cemawerê wî bi wê Sûrî here bi ne ne bi bibe 4-5 perçe bibe 1000 perçe jî. Ji ber insan yani wexta welatekî ave dike divê hezkirinekê bixuliqî nav wetendaşiyê wê welatî de. Ne dijminatî, ne dijayetî bike. Ya dua mesela eger em bêjin boya Yani gerek em Kurd em jî wek hemî min netewê dînin insanê hejar belengaz named hene wê ew vî karê besît bikin yani. Yani ew boye çî hinek Ereb dibê wela ew bûyê hekir yani bes Kurd vê karî dikin na ez benî. Ereb jî dikin û hemî netewên ku li Sûrî henin vî karî dikin insanê lawaz wexta tişkî wî tune be ev yani herî her wer wê sindoqê ji xwe re bîne wê qundirê alemê paqij ki karibe hinekî xwarina xwe pê bixwe. Û gerek em Kurd yanî gerek me reaksiyona me. Li dijî vê meselê ebeden ne bi vî rengî bana. In okê hûn wek desthilatdar hûn dixwazin va pêkhatiyan Kurda, Elewiya şer şerê Elewiya jî kirin û şerê Durziya jî kirin di vê xwepeşandana de ne bes Kurd. Lê belê ya Kurd gelkî wilo balkêş bû wexta boya çîka boya wek hûn Kurd hemû boyeçîn in hûn belengaz in feqîr in hûn ne tiştek in û em karin çavê we bişkînin. Yanî ev bi xwe sîgnalek bû ji şerê Ji bo hersî pêkhatiyan di riya cemawerê xwe de ino em karin çavê we bişkînin û em xwediyê vî welatî nin û em ê desthilatdar bin hûn ê di bin destê me de bin. Lê belê jê dernakeve yanî eger ew wek mirovekî eger bibe serokê Sûriye di pêşerojê de gerek bi ji vî hawî gelekî zîrektir ba û û jêhatîtir ba. Lê belê xuya ye wiha jê tê xwestin. Ew bi xwe jî dixwaze naxwaze. Naxwaze ne Kurd pê re bin û ne Elewî jî pê re bin û ne Durzî pê re bin û belkî ew bi xwe jî dixwaze ev welat bê perçekirin. Ew herêma ku dixwaze di nav vî Erebê Sunna de wê tenê biparêze. Helwesta me Kurda çi bû? Yanî min postek min da xist ser çîkê li ser Facebookê. Wekî dî jî em wek Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriya me beyanek derxist. Me got ev mentelîtêta ku hatiye xuliqandin ne ya îro ye. Ev ya erebê şofînî ji dema Nasiriyayê û Be'es û heta îro ro ye. Yanî ew şofîniyet heye. Lê mixabin ev şoreşa 14 sala û a nav salekê desthilatdariya şerh ew qas kuştin û xwîn nehişt ku ev miletê erebê Sûrî bi santîmekê jî bê guhertin bi alî mirovatiyê de. Lê mixabin nehat, taban nehatiye kirin. Gerek me wek reaksiyona miletê Kurd, tevgera siyasî Kurdî, ene kesê jî beyanek derxist, got ev tiştê ku tê kirin û di va xwepêşandanan de gerek nehata kirin, eyb e, em pêkhatiyek in, tarîxek me heye, dîrokek me heye. Yek behsa boya nekin, wela em vayê di edebiyatê me de hatî nivîsandin, va yanî wexta Şêrgo Bêkes Xortekî biçûk dît qundera xwe boya dikir Şamê Kurd derket xelas manata hemî Kurd wan na yani ew lawik ji malek malbatek belengaz e ev karê ha kiriye û helbestek ser nivîsandiye yani gerek em ew reaksiyona me ne ser sindoqa boya ba li ser helwesta siyasî ba eno çima şerع bi vî mantiqî bi kurdar teamulê dike çima cewherê şerع bi vî mantiqî Teamulê bi kurdar dike. Gerek ew helwesta me bana. Berî ku ez timam bikim li vir hevalê me Xelîl Ebdulqadir berî ane pirse kiribû em ê werin ser pirsa wî ji ber yek ji pirsê dawînin. Ya dua dibêje em wek ragihandina kurdî gelek cara em li tiştê xwe nakolin, venakolin. Yani gelek tişt bi serê me hatin, serpêhatî bi serê me hatinin û çima em bi venakolin. Yek jê jî mesela Kobanî ew wexta hezar insan hat kuştin piştî ku DAIŞ jê derket heta anan jî nexuya yekî hatiye kuştin û gelek tişt ji destê me çûn. Efrîn ji dest me çû, Serêkaniyê, Girê Spî heta em dû nakevin lê belê em dû tiştên biçûk dikevin. A wiha nivîsandiye. Bêguman ji ber wexta desthilatdariya me wek welat wek dewlet tun nebe wê gelek tiştê me ji dest me here. Ji ber derfet jî gerek tevgera siyasî ew manî bî yani vê mesela de kaka Xelîl Abdulqadir. Belê mamoste Mîrza berdewam bik. Belê gelek spas ji bo we hemiye û anha jî em ê derbazî xala xwe yê çara bibin. Eger bînin werin ser ewkê. Rêveberiya Xweser peykerê Rojava li Qamişlo dirust dike. Em dizanin ku demekî berê nêzîk de peykerekî jinekî gerîla li Qamişlo çêkiribûn û va diyar e peykerekî jî ku Rojava xerîta Rojavayê Kurdistanê datînin ya jî dixwazin tiştekî wisa dirust bikin. Mebest çi ye, helwest çi ye, ji bo çi? Bi taybet ez dixwazim ewî gerîlla jin ku li orta Qamişlo danîn tam di vî demê dema hay siyasî de dema hay ku ji gelek deran ve êrîş hene ku dibêjin HSD ya jî Rojava di bin emrê pkk de ye ya jî nizam wiha ye. Ev dîmenên wiha çiqasa îro wek siyaset bi kêrê me tê û û û gelo pêwîst e ku îro meriv tiştekî wisa bike. Ez ê ji mêvanê xwe Birêz Sekîne ve dest pê bikim. Ka ew çi dîtiye, çi çawa şîrove dike, kerem ke. Dengê te nayê? Dengê te girtiye Sekîna. Min girtiye? Ana vebû, temam. Tamam vebû. Bes deqîq. Tamam e tamam. PYD PYD bi xwe siyaseta wê ya ku tê meşandin siyasetek beratematî ye. Yani miteqelib in. Di destpêka xwe de kanton çêkirin. Ji kantona çûn federaliyê, ji federaliyê çûn Şîmal Şerqê Sûriye, Bakurê Rojhilatê Sûriye. Û niha jî ew pêkere çêkirine wek tanî ziman jî yanî di vê qonaxa hestiyar de, di vê qonaxa ku niha we hemûka behsê kir ku berê yanî bêhna şerekî tê li mentiqê, bêhna şerekî taybet li deverê me tê. Ji wa ev 14 sala pêkerê Hafiz Esed ma di wî cihî de heta Beşar Esed re vê çû nûka çûn ew pêkere danîn ser danîn Rojava wek istifzazekî ji hikûmeta Sûrî re bû, wek istifzazê hikûma demkî bê ka guhêz bê navê hikûmete, wek istifzazekî ji gelê Sûrî re bû, wek namek xapandinê jî ji gelê Kurd re jî bû. Ew nama xapandinê va ez ê dîsa Rojava, em ê dîsa wê wê sîstemê wê tevî ku karê me ser kirî şehîdê me berde daye hûn zanin yanî çiqasî karin xelkê bixapînin bi kilodane bi gotine bi bi yanî bi hemû şêwayî karin xelkê bi heta bi te'dariyê bi quweta sîleh jî karin xelkê bixapînin ku çêkin. Te îr te çû di sûretê dijinê gerîla jî zanîn wê piştî 50 salî di Bakurê Kurdistan de Birêz Abdullah Ocalan piştî 40 salî 45 sala şer û pevçûnê û 40,000 şehîd 40 milyar dolar mîzaniya we hebû. Wê talû çûn ew pêşxeliya aşîtiyê çêkirin wê ku partiya xwe hel kirin. Ew partiya ku gelek devera jî dihatine hemandin. Gelek devera jî pirsiya piştgiriya we kir. Xwe hel kirin û xwe rûxandin û civatekê ji xwe re çêkirin û xwe rûxandin. Nûka hûn hatine pîkerekî den pê xelkê istifzaz dikin hûn berê yani hûn berê vî miletê didine kû dê. Hûn ji elewiya re didin em ê daxwaza di federaliyê dikin wek tehrîbekî li wa dikin û alîkekî li dirziya dikin. Hûn federalî dixwazin federalî heta hidûdê heta kû dê ji xelkê re bêkin. Hidûdê hûn şîmal şerq Sûriya roj Bakurê Rojhilatê Sûriye di wê navê re du parêzgeh Reqa û Dêrezor di nav de ne. Ew Reqa û Dêrezor jî mewqi'ê wê ciyê siyasî tu carî ku hikûmet yanî ku me qir bike nahêle ku tu bikê bin wê demê federalê xwe bike. Heta pêkhatê wê jî nahêlin ku xwe qebûl nekin ku hûn biwerin federaliya Kurda de. We çû Reqa û Der'a, Reqa û efwan û Dêrazor we rizgar kir ji Daeş, mala we ava saeta we xweş, vegerin, vegerine mala xwe, vegerin cihê xwe, vegerin sînorê xwe, bila ew başbûna we, ew mêraniya we ku we Daeş qir kirî di her du herêmê de, bila me ba tiştekî baş serfiraziyeke ku kurte. Mewqi'ê Reqa û Dêrazorê di kêleka Sînorê Iraqê de û bi taybet di Qaem de yek ti carî nabe ku îro federalîkekî bi dest mecmuat bê yan qesed bêxin ew hev çi qas pîkera biguhere û çi qas xelkê istifzaz bike. Yê min ez dibêjim dîsa vegerim wek istifzazekî bû wek elametekê zeyn min wela va ez şer dixwazim. Belê. Spas. Gelek spas birêz Xidir ez ê werim ba te mêvanê me yê din qey ji stûdyoyê derket derketiye. Tu çi dibêjî ji bo ev peyker çi ye, çima îro, dixwaze tarîfa çi bike, dixwaze sînyal bide ku çi dibêjî ji bo wê? Bi rastî yanî ez dixwazim Rojava çi sahatê wê hebin tije peyker bin. Aneka gava em li Ewropa em digerin hawirdor em peykera dibînin û ew peykerana bi rastî em pê kêfxweş in. Lê remziya peyker çi remziya peyker ev divê dema hanê de ev peykerê hanê çi remziya wê heye û çi namê dixwaze bigihîne çîrok divê de deyî. Ez bawer im îro ro nekokî di hundirê rêveberiyê bi xwe de heye. Kesê ê di vê rêveberiyê de kar dikin beş in di sê beş in. Ew beşana her yek ku dixwaze bi rengekî ji renga dengê xwe bigihîne. Êg ev pêkerdaniyê dixwaze him namakê bigihîne Başûr, him namakê bigihîne Encûmanê, him namakê bigihîne kesê Bakur û taybet Partiya Karkerê Kurdistanê ino ev civata hanê, civata Rojava ev di bin siya me de yî, em êgê em rêveberiyê dikin, em êgê em biryar yanî xwedî biryarên di vê civatê de ê me wilo ji min tê xwanê kirin ev peykera hanê di vê derfeta hanê di van roja de gava ge em em dibînin li cîkî rû dinên aştiyê ban dikin bi hevdû re her yanî her sê çar terefê kurdî ji her çar perça û di cîkî de ev peyker di vê derfetê tê danîn ji vê namê pê ve nayê xwendin ez wilo li meselê dinarim. Belê. Belê. Gelek spas. Mamosta Elbaqî mecbûr ez ê werim ba te. Werce me. Belê yanî hem hem şêwe ya jî dirişma vî peykerî û hem jî name ji bo kî ye? Belê. Yanî dikare ji bo gelek kesa be, gelek aliya be lê bi taybet. Yê me gumana min belkî ne wek gumana hevala me Sekîne be. Ê me dibêjim belkî rêveberiya xweser û HSD hemî li xwe vegeriyane li kurdêtiya xwe vedigerin. We tişkî baş e. Eger fe'len bi rastî jî ji dil û can li kurdêtiya xwe vekerin û bêjin ev herêma ku em lê nin herêma Rojava ye bi Qamişlo, Kobanî û heta Efrînê yanî wê şexê destê we xweş. Wek ku heval Ebdulkerîm jî got peyker çiqa hebin wê baş bin, taybet got peykerên netewî bin. Yanî gotina Rojava digel gerek Rojavayê Kurdistanê ba dîsa jî gotina Rojava ji bo xwe veqetînin ji wê biratiya gelan ya derew. Yanî ew erebê di nava de û lefilehê di nava de bêguman rêzgirtin wê ji war hebe lê belê ev herêm herêmek kurdî ye. Yanî ez bêrim sîgnal dan şerع jî dan desthilatdara Sûrî. Heger hûn me dibînin boya çi? Em xwediyê vê herêmê nin, xwediyê Rojavayê Kurdistanê nin û ji îro pê ve hege daxwazek me ji we bê kirin, wê daxwaza Rojave be. Wê ne daxwaza ne navendî be an jî wela em ê bibin beşek ji Sûrî. Yanî ew jî baş sîgnalek e. Û em dibêjin piştevaniya Ev sîgnal mamoste ev sîgnal bi gotin em nabêjin Rojavayê Kurdistanê lê em radibin xerîtekî Kurdistanê li wê xet dikin datînine wê. De baş e kak Abdulbaqî ez hinekî te qut kim biborin wextê ku dibêje va me Rojava vakin weke ku tu dibêje ma nexwe û tîfaqiya dihê adarê mal kû bê. Tîfaqiya dehê adarê navendiya siyasî dixwaze. Navendiya siyasî got xwişka Sekîne got tu lê vegere wek herêm hemî Rojavayê Kurdistanê ye. Yanî ew navendiya siyasî di navbera herêma Cezîrê û Kobanê û Efrînê Hemî li wir dixwazin navendiya siyasî eyn bi vî rengî ye, yanî ya federalî ye, ew federalî ew herêma Rojavayê Kurdistanê tehdîd dike. Yanî ew ne dijî hev in, ebeden ne dijî hev in, qet ne dijî hev in. Min dixwest ez berdewam bikim kek Mîrza. Belê kerem ke. Yanî ew sîgnal wek min got û piştevaniya vê sîgnalê ji ku piştî serdana kek Mezlûm çû Kurdistanê wek tiştekî hayê we ji netewa we hebe. Mesela biratiya gelan û mesela got tu dibêjî wela ez bela heqê ereba pê pêk wer û heqê fileha pêk wer û îro tu doza heqê elewiya û heqê durziya dikin na heqê xwe destpêkê pê bik. Û ez recakê ji rêvebiriya xweser û ji enekesê û ji hemî kurdê me li hundirê welat dikim. Hertim xwe bibînin hûn yê pêşî. Doza xwe bikin. Doza xêrî xwe xêrî we xelkê wa hene, piştevaniya wa hene, dewletin hene li dor wa. Yanî wek hevalekî got yanî elewî bin û li dirzî bin dîsa ereb dimînin. Yanî karin heqê xwe ji şer'e bistînin bi rengekî ji renga. Lê belê em kurd in, em netewek başqin em cuda nin yanî gerek em fokus bikin, hertim fokus ser qediya xwe, qediya me çi ye Rojavayê Kurdistanê netewî ye. Heger em destûr di destûra Sûrî de îro roj şer e, heger ban me kurda bike bêexî ka wer heqê we di destûrê de û tiştê hûn dixwazin hema sêr bi wek we. Elaqeta min ji elewiya û dirziya tune. Ew wê doza heqê xwe bikin. Ti divê heqê xwe bi sewger bik, têxi destê xwe de paş re. Hege meselak însanî bi, meselak niştiman perwerî bi, wetenî bi, tu wê çaxê dikaribi inûva pêkhatiyên dî jî bela ew jî heqê xwe bistînin. Dikare vê bêje bes ne tiştê wan ne pêşiya tiştê xwe de yê xwe bixwaz. Demek gumana min e ev peykerê ku hatî çêkirin di vê demê de sîgnalek gelekî mezin in. Signalek gelekî mezin û ez hêvîdar im ku rê ji ber ENKSê jî negire. ENKSê jî gerek pê kêfxweş be. Û vayê bi kêmanî vedigerin û kurdîtiya xwe yanî rêveberiya xweser xwe dûrî kurdîtiyê dikirin. Yanî wexta roja veditînin ziman vedigerînin. Bêguman wek got Sekîne got gelek brakmatîkî nin. Yanî rojava beriya ana hebû. Yanî va kitêbek li paş min e, kitêba Roj Ave. Hevalkî me li vir nivîskarekî Nerwîcî heval bendê wa bû çû Rojava Rojavayê Kurdistanê û hemî li ser wan nivîsand. Heta kitêb navê kirî Rojava. Ji wexta hat navê Erling bû rehma Xwedê lê bir. Min jê got Erling nêzîk wê deş Rojava biqerin got ji mir gotinin ji ber meselên siyasî em ê dev ji vî navî biqerin em ê bikin Rojhilat û Bakurî Sûriya. Yani erê pragmatîkî nin heta li got ev mesela ha pragmatîkî jî bi katî bi lê belê signalekî gelekî netewperwer dide xuyakirin. Êm ez bi vî rengî lê dimirim. Em cuda em cuda ji meselê em dikarin ji temaşevanê xwe re bêjin her çend em nikarin bêjin Rojavayê Kurdistanê lê wî Kurdistanê me bi nexşe bi nexşe wek xerîta Rojavayê Kurdistanê li wê nexş kiriye bira her kes lê binêre û bêje wela virat ev der Kurdistan e. Em mamoste. Tê nekan dîsa bêj be Migo migo yanî her çend ku rêveberiya xweser ji bo Rojavayê Kurdistanê nikare bi devkî bêje Rojavayê Kurdistanê lê bi nexşe li wê daniye hem ji der û dorê xwe re û hem jî ji hemî Kurda re dibêje ev der her çend em nikarin bi devkî bêjin jî lê wek nexiş em ev in. Na rast e û gelek erebê hundirê herêma me xwe ciz kirin, aciz bûn û gotin ma ne hûn doza biratiya gela dikin, gerek ev navê ne Rojava be ev herêm, ev herêm bo me teva be. Heta mixabin hinek kurd, hinek kurdin yanî nizanim ser Facebookê wilo min war danûsendin kir. Goya ev ma ev herêma Qamişlo, ma Qamişlo ereb jî tê de henin û niza kî tê de henin. Ya min got xwe bipirs. Yanî dema ku Qamişlo ava bû kîjeyekî erebî tê tune bû. Wexta Qamişlo ava bû ji xêrî Kurda tê tune bûn û hinek Mesîhî hebûn. Yanî wê çaxê dikare wê vê bêje û ew Mesîhiyê di nav me de jî hemî Kurd bûn eslê wa bi Kurdî diaxivîn. Çi Ermen bûn çi Suryan bûn. Yanî wê çaxê yanî divê tu tiştê xwe bigire, tu netewa xwe bigire, tu doza mafê xwe bike. Dûra mafê yê dî ev kesê ku hatine ketin nav me de ew heqê we bêguman birêzgirtin misewger dibe lê belê ka tiştê xwe qezenc bik têx nav destê xwe de pêk werî paş rê yê de ya lewsa lew heqê wa jî bêk. Belê mamoste. Belê gelekî spas mamoste eva jî tiştekî din tune be ez ê derbazê xala me dawiyê bibim. Yani hinek tişt bi erebî tên nivîsandin li wan dera ez nizanim çi dibêjin ku Wallah hevalek me ew Selwa Hesen Darî te silavê me jê re nivîskar e ew jî dibêje eger sîlaha me de çekê me ne destê me de kesek ji xwe li me guhdar jî nake wek Kurd. Baş e gelek spas em ê derbazê xala xwe dawiyê bibin û ez ê ji mêvanê xwe bipirsim Di van rewşê hay dawiyê bi hemî tiştên ku niha me xeber da û tiştên ku me xeber nedaye ji me behs nekiriye jî ji bo pêşeroja welatê me parçê Sûriye Rojavayê Kurdistanê dê dê em dikarin çi bêjin em ê em ê çiqasa xweşbînin çiqasa geşbînin û çiqasa jî bêjin xweşbîn nînin ya jî tiştê reş hene tê de hûn dikarin behsa wan bikin. Ez ê hema werim carek din ba birêz Sekîne ka ew çi dibêje ji bo sibeya Rojavayê Kurdistanê çi dibêje? Spas dikim. Sibeya Rojavayê Kurdistanê em dikarin bêjin wekî ew Konferansê 26 Nîsanê çêbû hinekî wek kêfekî, wek şahiyekî, wek hêviyekî li cem Kurda çêbû ku va Kurd bûne yek. Va yek rêziya mala Kurdî çêbû, va Kurd bûne yek û Kurdê siba berê xwe bidin hikûmetê wek şandekî tev diherin. Lê mixabin Heta niha heft meh ji ser derbas bûn. Qesed li halê xwe diçe wikê. Şandeke wê diçe Şamê û yek tê yek diçe yek Şamê û ew konferansên mayê cihê xwe de û konferansa li Qamişlo û yekrêziya mala Kurdî ku digotin yekrêziya mala Kurdî ye ma cihê xwe de şanda çê zikirî heta piştî ku konferans hat xelk wextê ez werim destpêka konferans xwe de jî wextê xelk kete mal de ew dirûşmê PKK û ala PKK digotin yani di hingî de hêviyê xelkê hinekî sar bû. Te pey re wextê şandek jî çêkirin ew şande jî çar şeşa bû dîsa hêviyê xelkê hîn sartir bû. Bes dîsa jî me digot belkî Encumana Kurdî jî lê vegerekî ji xwe re çêk Encumana Kurdî jî ne hemû li ser hev e. We îro dît belkî partiyek ji nav yê Encumana Kurdî wê çû Şamê konferansek kongrekê rojnamevana çêkir. Gelek hene di xeta netewî de bi ser Encumana Kurdî ve ne nav Encumana Kurdî de ne. Encumana Kurdî jî wek vî têkekî avêtiye ser wan nizanim. Sedema wê çi ye, mezacî ya şexsî ya ez nizanim. Lê îro tê xwestin ku tevgera siyasî bi giştî yê ku di warê xeta netewî de, xeta Kurdî de, proja Kurdî de, netewî de xwe bidin ser hevdu û bernamecekê ji xwe re çêkin, kes û lêvegerekî ji xwe re çêkin, şandekî ji xwe re hilbijêrin, wê şandê jî kesmê pispor bin di aliyê yasayî de, di aliyê ziman de, di aliyê şexsmê karîzmî bin, berê xwe bidin Şamê. Îro em bêjin nebêjin di pîska dî jî min got, serokekî hatî demkî bê, veguhêz bê, çi xelkiya wî çi bê ya wî ya berê, îro serokekî demkî wê xelkê daniye. Xelkê ne bi îrada miletê Kurd jî daniye, ne bi îrada miletê Ereb jî daniye. Ne bi îrada hatiye danîn û bûye tehsîl hasil wek Ereb dibêjin. Herin destê xwe li derî wê din daxwaza heya îro ji me re giring û muhim em bikaribin heqê Kurd wek Kurd em heqê xwe di destûrê de di şirîkê aliyê siyasî bin hikûmetê de şirîkê yê aborî bin siyaset hikûmetê de çand û zimanê me were de misogirin destûra Sûrî de mafê me were misogirin destûra Sûrî de pişt de mufawedat yan ew diyalog hebin di hêdî hêdî tu karî heta te dawa la merkeziyê jî bikî la merkezî ta karin ser şirove bikin ka çi la merkeziya siyasî ye ya îdarî ye federalî ye ka çi bi hingekî tu karî di perleman de bi hikûmetê re bi danûstandinê re yani heta bi rengekî tewafiqî jî yani bi rengekî ku alî hemû qebûl bikin bê ku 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 şer çêbibe bê ku ku em em temenekî dîtir jî din lê mixabin tevgera me ya siyasî ya Kurdî jî destê xwe daniye ser hevdu li Qamişlo maye li Qamişlo maye û derkevin ser televîzyona bêjin em doza xwe radestî ti kesê dîtir nakin û yê dîtir jî ji xwe re diçin û tên bi navê pêkhatiyê Sûrî diçin û tên. Ê baş e tu de we niha we her belkî yekî di dua ji behsa pêkhatiyê Sûrî dikir. Pêkhatiyê Sûrî dirûz in tê çi heqê we bixwaze Ereb in. Bila ew heq Elewî Ereb in. Dilê me ser her yekî tê şêx û însanek teliya wî birîn bibe. Wek halek însanî wek Erebî dibêjin el însaniye la tetecezza. Bes wek mafê min îro mafê min ehlewîtir e jî her kesî. Yê ku binpêkirin hatî ser mafê min ez bê ziman bûm ez bê bê heta yek doktorê me çûn karker bûn. Ji ber ku ew ecnebî bûn. Hê meşarî li cem me ne meşarî ew meşarî şovînî wek zincîra erebî wek çaksaziya çandinê gelek meşarî li cem me em ser wê kar bikin. Yê min di baweriya min de heger ku Kurd bikaribin xwe bigihînin danûstandinê bi hikûmeta demkî re bikin nikaribin ku derî ji wan re jî nebekî berê xwe bidin nav bi gazê bikin nav dewleta wir werin Kurdistanê cem cenabê serok wek min destpêkê de jî gotê rûdakeviya giring li derdorê nav dewletê jî heye û li herêmê jî heye ba li Brîtanya bêjin ji Brîtanya re bêjin ji Amerîkana re bêjin ji Fransiya re bêjin bila fişarê li li hikûmetê bike we îstiqbal we pêşwaziya we bike û mafê xwe daynî ser mêza wî heger ku ku ew maf ku nedawa nedawa hûn bikarin merhele merhele qonax qonax talî talî de duh bûbû mamoste Mihemed Ismaîl bû heta niha ne opozîsyon e. Herin wextê ku doza we nedawa hûn karin rojekê hûn jî bibine opozîsyon me 50 salî 60 salî Kurd muarede bûn ji nîzamê re karin wextê ku mafê wan nede derî hemû di wecihê wa de girt ber wa girtin karin dîsa bibine 4 sala jî demkiye 4 sala jî bibine. Muarada. Belê, gelekî spas, gelek spas. Birêz Xidir ez ê dîsa ji te wêneyekî bixwazim ku tu tê de pêşeroja Rojavayê Kurdistanê û bi giştî Sûriyê daynî. Spas, gelek spas. Bi rastî yanî ême ez gelek derba ez dîrokê şopînim û ji min giring e ez dîrokê bişopînim ji bona xatirê ke ez weynê xwe çêkim. Belê. Ge em vegerin berî 30 salî belkî bêtir jî gava Condoleezza Rice rojhilat yanî rojhilata navînî a ge nû ge got îro ro tiştin nih belkî bi rengekî nih ew peyamana bi cî tên ew efkarana tên pêşkêşkirin wek belbî dibêjin avên ê kêfxweş Yanî Bihûr Seîde yan jî dibêjin Îtîfaq Îbrahîmî, Peymana Îbrahîmî îro ro belkî ev dikeve şûna wan de. Ez bawer im berê Rojhilata Navîn bi tevayî ne bes yanî Rojavayê Kurdistanê bi tevayî li federaliyetê yî. Ji ber wilo jî metirsiya Tirka hebû gelekî ji destpêkê de berî rawxandina rejîma Esed. Ji ber wilo ez dibînim û pêşerojê em îro ro ev rêveberiya hanê tekez bikin û bi cî bikin wek rêveberîk ji derdora me re yî. Bi dû de em karin guftugo bikin, em karin bi hevdûr biaxivin gi wek miletê Kurd yan jî wek miletê di hundirê cografya Kurdistanî de çi Ereb bin, çi Siryan bin, çi Aşûr bin em karin bigihên bi hevdû re guftugo û em hemû tiştî çareser bikin. Çaresera a çareseriya a herî giring Ge em vê rêveberiyê biparêzin. Ez bawer im ev rêveberî îro ro çima piçikekî wilo metirsî heye. Ji ber helîfê ew ê dostê her du terefa, dostê Colanî û ê piştgiriya rêveberiyê digire her cî kir. Amerîkan in. Ji ber wilo ew metirsî heye. Metirsî ji cem Colanî jî heye û civata Colanî û metirsî ji cem rêveberiyê jî heye. Lê ez ne bawer im yekî ser yekî re bigire. Ji ber Colanî dîroka wî naskiriyê. Min dixwest ez gelekî şirove bikim heta peyamê din de jî lê piçikekî ez li tenduristiya min alîkariya min nake. Cê spas. Yanî dîroka wî naskiriyê 10 milyon dolar ser serî wî bû piştî wî wî paqij kirin wilo wî şiyato kirin wî zelal kirin û anîn kirin serokê demkî. Îro ro weka neka xweşka delalî got gava ki peyamin çêbibin yan Yanî peymanên çêbibin di orta rêveberiyê û di orta hikûmeta demkî de. Sibê hikûmetek din bê wê bê wek tiştê li Başûr çêdibe. Wê bê em îtîrafê wê mesela wan peymana nakin. Na na êm ez bawer im ên gerek rêveberî girêdanê xwe bi wek bêjî bi cê xwe bike, girêdanê xwe, têkeliyê xwe bi derdora xwe û bi encûmanê bi enekesê re bike, xwe xurt bike, milet bide dora xwe û miletê ez wiha wiha miletê ereb û siryan jî heta gi tiştin daxwazin wan hebe jî beraqa kêmasiyê nexêyê lê biparêze ev sînorê rêveberiyê biparêze heta gem nas bikin bi hikûmetê navdewletî û teharif çi ji vê Rojhilata Navîn dixwaze. Ez bawer im pêşerojê de ne bes Rojava û ne bes Başûr heta Bakur û yanî her çar parçeyê Kurdistanê rolek wê di dîrokê de heye û ev hêviya min e. Silav û rêz. Gelek spas birêz Xidir ji bo wêneya te. Mamoste ez ê têm her du mêvanên me li gor xwe şîrove kirin ka dê pêşeroja Sûriyê çawa be û Rojavayê Kurdistanê helbet. Rexnê wan jî heye û pêşniyarê wan jî hene û ez pêşî spasî wan dîtinê wan dikim û têm ba te ka cenabê te çawa dimî li gor li gor nexşê wêne ku birêz Xidir danî û her wiha rexnên birêz Sekîne tu çawa dikarî şîrove bikî û danî ku. Belê heger em vegerin salekê li paş yanî ji dema rûxandina Beşar heta ya nina şerع çi kir? Şerع ji xêrî xerabiyê nekir. Yanî bi rastî bi taybetî di derheqê pêkhatiyên Sûrî de. Lê belê heger em bên ser peymana dehê Adarê di navbera Hesedê û desthilatdariya Şera. Eva sal derbas bû teqama teqrîben neh meh derbas bûn tiştek bi ser neket û ez bawer im heta salkê dî jî wilo tê xwendin heta salkê dî jî belkî li hev nekin. Em Kurd ma divê îca em destgirtî bimînin. Yê min bi gumana min gerek em di hundirê herêma Rojavayê Kurdistan em xebata xwe bikin û em bingeha nîvdewletekê an dewletekê ji xwe re ava bikin. Yanî hevala Sekîne behsa kesên bênifûs kir. Gerek îro em dayra nifûsê çêbikin li Qamişlo û em kaxezê wa derxin û ev xelkê me yê bênifûs em nifûsê wa bidin wa. Li gor herêma xwe wek anatomîya xwe. Wekî dî jî ew xelkên ereb yê ku hatin erdê me birin. Em karin bi rengekî spehî ji war bêjin ev erdiyê me bûn, hûn hatin bi rengekî ji renga gerek hûn ji wê erdî. Yanî du tiştê sereke hebûn di heqê miletê Kurdê Rojava hatin îro di nav destê me de yî û ew firseta zêrîn heye û şer'e ne li cem me ye. Hemî tişt di nav destê me de ye gerek em va her du mesela çareser bikin bi rehetî. Ya di duwa mesela yani ew nakokiye di navbena ENKSê, ENKSê û Rêveberiya Xweser. Yê min bi gumana min gerek Rêveberiya Xweser ji xwe biguhere û ENKSê têkeve hundirê wê de bi rengekî ji renga yani wilo têkevin bike sîxetekê muşterek, hevbeş û karibin wê herêma me bingeha wê ava bikin û bi taybetî îro ro piştevaniya Başûrê Kurdistan û deriyê Sêmelka vekirî Yanî kari gelek tişt derbas bibin. Wê wê xakê, wê Rojavayê Kurdistan ava bikin bi rengekî spehî. Pere henin, petrol heye, zîraet heye û destê xelkê wek dest hene, destê kar heye. Xelk me ji wê belengaziyê bikişînin, derxin. Yanî gerek em ser xwe bişxulin, em ne bendî şerع bimînin. Yanî wek min got heta na heger peymana di navbera Hesedê û şerع belkî du sala di jî berdewam bike. Wê çaxê em ê hema li hevdû binerin. Divê em kar bikin, di hundirê welatê xwe em kar bikin, em ji xwe re bişxulin. Îro ro tiştek çêbû, yanî ew belkî sînaryoyên navdewletî henin ku rejîma şerع jî bê guherin an jî pêş bixin. Îro ro 15 mendûbên an nûnerên Yekîtiya Yekbûyî hatin Sûriya, dixwazin nûnerekî nûnerekî nû ji xeyrî Geir Peterson yekî nû deynin ji bo çavdêriya hemî Sûriya bike rewşa wê ka çiqasî pêş dikeve. Wek tiştekî balkêş e, gerek em fêde jê bikin. Dêmek şerh nikare bi tena xwe îro ro siyaseta rojane ya Sûriyê bimeşîne, di çavdariyê de ye, çavdariya hemî dewleta de ye, dewletên Netewên Yekbûyî. Dêmek yani çaxê heqê me jî misewger dibe, divê em jî têkevin vê lîstika siyasî de û bi xwe nêzîkî vê meseleyê bikin. Em nesekinin yani em nesekinin heta ku şerh ban meke. Yani rêza min ji hevala me li vir Selma heye, Selma Silêman ew jî qiyadî ki di ENKSê de gelekî baş dibêje, dibêje hikûmeta katî doza tevgera siyasî ya Kurdî nake, dora partiya dike, doza eşxasa dike, dixwaze bikişîne balî xwe bên wala va Kurd mirinin. Okey, Selma Xan gerek hûn li hundirê Rojavayê Kurdistanê hûn çi dikin? Gerek hûn li wir biherikin, ava bikin, guh bidin miletê xwe, şixul bixuliqînin, riya çêbikin, medresa çêbikin, cama roja zanîngeha Rojava, zanîngeha Rojava erê apo ça destê xwe danî ser an jî rêveberiya xwe ser, hûn jî têkim nav de. Xelkê xwe jî fêr bikin. Bidin herêma xwe bikin welat, bikin welat bendî bendî Şamê nemînin, bendî şera nemînin got tiştekî ji wir bikin, hûn ê ji xwe tişta bikin. Yani mixabin ez pêşerojê ez wilo dibînim. Yani gerek em ser xwe bixebitin, em karibin welatê xwe vebikin. Û spas. Belê em dikarin Kak Niyaz ez karim bes gotineke piçûk yani kurt ez bêjim. Zêde wextê me nemaye. Ez ê bi kurtî bêjim we ser behsa kar kir ez ser rûla tevgera kurdî dibêjim ku karê wana destgirtîne karê xwe nakin du şexsa jin keçek jinek û xortekî Yasemîn Nehmo Tariq Nehmo li Amerîka bi rêyeke xwe diplomasî du kes bûn du kes bûn uqubat ser Sûrî rakirin. Belê. Min xwest ez vê namê bigihînim û sate Belê gelek gelek spas dibe dibe rêveberiya xweser li gor xulasa vê gotina vê gotina Selma jî bixwînim û ya Selwa jî bixwînim. Selwa dibêje dibe Kerem ke bixwîne em xilas dikin. Na tamam hay min ji demê heyî 4 deqê me man. Selma dibêje ya hevala me ya kesê dibêje Encumena Niştimanî Kurdî projeyek teqdîm pêşkêş kir ji bo rêveberiya xweser ji bo ku bibin hevbeş yanî şereket şerîketek baş çê bikin bi hev re em karibin vê herêmê bi pêş bixin dibê mixabin heta ne bersiv tune. Ew cihê mixabiniyê ye xwişka Selma yanî bi rastî jî cihê mixabiniyê gerek rêveberiya xweser jî zanibe bê siyasî Kurdî. Nikare bi tevgerê herekeyê gelekî bike li hundirê Rojavayê Kurdistanê ji ber cemawer hemû bi tevgera siyasî ya Kurdî re ye. Kerem bike çi gotana. Belê wek wek ew em jî dibêjin divê Herêma Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê bingeha dewletbûnê dayne, bingeha welatbûnê dayne, bingeha jiyana xelqên wî herêmî dayne lê di navbenê de bi Ehmed Şer'a re jî bide û bistîne heta ku ku derê çû. Lê bi xwe jî bikaribe bibe dewlet pêşiya ku Sûriye bibe dewlet. Aynı wayê. Yani gerek em ser vê bixebitin. Belê, ser vê bixebitin. Ez carek din spasê cenabê Sakîne Hesen û her wiha Xidir Ebdulkerîm û her wiha Raman Kinco ku ji ewkê stûdyoyê ket bê ku haya me jê hebe. Bê ku haya me jê hebe gelek spasê wan dikin, gelek spasê beşdaran dikin ku heta niha gudariya me kirin du saet e û her wiha Newroz jî em taybetî silavê wî dikin, spasê wî dikin û dibêjin heta bernameyekî din hûn tev bi hev re bimînin di xêr û xweşiyê de, mala we ava, xatirê we. Bimînin di xweşiyê de û serkeftî bin inşallah. Spas ji we re ji vê derfetê re saeta we xweş be gelek spas.